Kurê kêya ê papay dilê papay belkê papay Videos Elmanya ya. Video pê xistiye berxê me. Die hören dich auch, okay. Ber dengê te jî hemişkê bike, hebikê bike bê berxê. Çavê we maç kim mêvara we bi xêr û baş û xweş û geş bê Rebbî. Tev de gulê sor û geş bê. Dûrî tiştê nexweş bê. Miradê min şêx û mela û dîndara bê Rebbî. Sukran bişkihê. Xwedê sukran Xwedê sukran bişkênê Rebbî. Berxem dikarî wê derêxê. Çikê ji wê derê. Ji kerema xwe re bê zehmet. Ez çavê te maç kim. Zêvî ku min parve bikin birano, em ê ji xwe re saetkê doa hebikî geş bikin û xweş bikin. Û êgo parve neke saeta wî nexweş. Êgo parve bike camêr kurê camêr e. Êgo parve neke jinik lêxê Rebbî serdestê wî bê. Bindestê jinê bê. Xesû dijminê wî bê. Dijmina wî bê. Û êgo parve bike jinka wî weke vê ingulîskê tilha wî de bê Rebbî. Wek dilê wî bê. Birayê min îro ez karim bawer kim wa hemiçka derbas kim ji ber ku min ewik de aniyem iPad aniyem ya divegerand. Oy Xwedê wa nehêlê Rebbî bavê Selaro çavê we maç kim. Abid Feqîr çavê te maç kim hawilo parve bikin birano parve bikin. Nêrgêza min tu şîn bû te şax vedayî min bi hêstirê çavê xwe tav dê dayî. Yaw çavê min kêm bûne, yaw ecêb ji ecêbê Xwedê porê min çûye, yaw dinanê min tê şihên, guhê min xerab in, çiqas ser yek bi ser emir de çê yek xerabtir û nebaştir bê. Vê ji hinik jiyana bê yaw heşt seheta xwe hebe ta tu emir zêde bikê. Yaw emir nalet li wî emirê zêde bê ew emirê bi kûçikanî derbas bê heşa. Yekê çi bike ji wî emrê zêde. Bêje got emrê yekî bira û yek 56 salkî xwe bikê û her 56 sal wilo tem xweş derbas bê û yek bê bi xatirê we. Oxira we ya xêrê bê bira we. Parve bikin ji kerema xwe re. Tam ji xwe re kelîkê. Em biştalin û em gelek bersiva jî bidin birano. Bi rastî min nexwest mijara min li ser nîdalko mîdalko bê lê em ê îro li ser biştalin. Birayê Şêxbûn Sixedar ya Zemen tu çawanî kezeb? Celal Îdo tu bi xêr hatî. Wê roja min telefona te da Celal Îdo te re neşê birako. Zanê kî min re bû? Ebû Seîd Ebû Seîd. Ez û Ebû Seîd bûn. Ma tama vê wiskiyê çiqa xweş e lo we wiskiyê ha lo zer dîtiya. Na vodka enerjiya. Na lo zeyta. Erê Ser çavê min, ser serê min parve bikin hebikî, bi hebikî zêdetir bibin birano. Em ê gelkî kêfxweş bin, çiqasî hûn xweş bikin ez ê bêhtir ji we re xweş bikim. Hûn zanibê ma çawana. Luis çavê te maç kim ezîzê min o çawanî kezev. Qehreman lê hema axir bes kuna nitabav. Yaw bila xwe ji gokê vekin birayê delal. Îmad Omer te çi nivîsandiye bira em bûre guzilka min li ber çavê min bû min nedît. Carkê te dît berê min a gelek vexwar. Min a gelek vexwar vê cevê taliyê min sozek da ji xwe re. Min soz da ku dinyayê de ez nema vexwim, heger ez vexwim jî ez serxweş nekevim. Û şikir ji Xwedê nizam hima ew soza min çû serî. Li ber çavê min reş bû vexwarin. Carkê ez jî rûniştî ma li deverkê sahreya dêl weled nabê xwedî ez nabêjim ku dere. Ez jî ketim ser vexwarinê vexwe û vexwe û vexwe vexwe ya sîdî bihar bike 14 bûn 16 bûn qedeh min vexwar. Ez ranebûm min jê xwe. Ya sîdî zirabûm min jê xwe min got heş ez herim tuwaletê. Ya sîdî ew rabûna goz ranebûm ew gavê goz nemeşîm. Ya sîdî serê min hal û dinya li dora min çû hat çû hat çû hat min nema zanî min got qey dinya tev de li dora min zîvirê. Bi diayê derwêşa bi dehfê gamêş ez giham malê. Vêca şikir ji Xwedê min dev ji vexwarinê berda, min vexwarin xwe mena kir. Min dest bi çayê kir biraw. Vexwarina min bo çayê însanekî azad û bi xêratî kezeb. Min dest bi çayê kir û çayê û çayê û çayê. Ez bi xwe jî bûm çay. Niha têhaz niha deverek min têşê çayê tê re tê ji bedila xwînê ve. Xwîn nine di laşê min de biraw. Bes çay e. Yan ya zehûrat e yan çaya reş e. Çaya min a re jî divê zelal bê. Vê cav kurdê me yî tirkî carna çane vê çaya tirkî tînin, vê çaya nexweş. Ew bêjin ya damlî. Damlî, damlî çêke kuro damlî ber damlî bê yanî ber tarî bê. Ya sîdî got tu qedeh kê vexwî bahwer bike şûşekî wiskî xerabtir e. Hebikî di parve bikin birano. Ez jî çaya xwe xelas kim. Pêxemberê me yî nû jî me re ya. Sefha însanekî azad ez hêvî bikim û wê rûpela wî jî gelek hevaltiyê jê re bişînin. Pêxember Xelef kitaba xwe anû çêkê Xelef Xerabî divê min navê wî jî bixeyrînin. Te dît pêxemberê ometê gotibû ez xatimil enbiya im na. Wî nizanîbû piştî 1400 salî pêxemberkî dirên wê rabê. Û ew jî pêşerojê de ê layfa gelkî ji we re vekir mixabin rûpela wî seh roj ciza danayê. Ji ber ku tiştin bela kiribûn li dijî qanûna Facebookê. Ê birayê min Walla rûpela pêxembera heqa ne wê girtin ti cara. Ne ti pêxemberî kezeba min o. Dehakê ji wan re bika bêl got topik topik li Facebookê kevê. Ronak çavê te maç kim çayê zah vel çema. Birayê delal wek hûn tev de zanin ev dora di sê heyvin got mijara Van kesê de bûye Nîdal Îbo û zarokê Nîdal Îbo û pîreka Nîdal Îbo û tev de zanin bi ino derdê gelka jê ne Nîdal Îbowa. Heger derdê wa Nîdal Îbo bûwa ê li ser zarokê Efrînê jî bigirîna, li ser zarokê Kobanê jî bigirîna, li ser zarokê Serê Kaniyê jî bigirîna, li ser zarokê Şingalê jî bigirîna, ê li ser zarokê Kurdistanê tev de bigirîna, li ser zarokê Kurdê me yî Bakur wexta ku bi destê dewleta Erdoganî Tên kuştin û tên xirxirandin di binê wan tang û tenzêrê dewleta dewleta diktator de birayê min êster wan jî biştexlîne. Lê hinka ji xwe re kir hêncet û li dijî îdara zatî bidin şixulandin qaşo bi in û însanî musteqil in yan însanî dilxwaz in yan însanî dilê wan li ser zaroka tê şêyê. Ji ber wilo jî dan ji xwe re kirin îstiqlalkirin û dan şixulandin û li ser dişexilin dibêjin bi in û îdara zatî yan rêveberiya li Rojava hatî avakirin rêveberîk diktatoriya û ti tarîxa de û ti dema de halo çênebûya û li Amerîkaya saqa tiştê halo xwazin yanî Rojava bi Amerîka muqarene bikin. Baş e te çima dewleta Be's bi Amerîka ne muqarene nakir? Yan jî li Ewropa ev qanûn ti cara ne mesmûh e. Baş e wexta ku di dema nîzam de te çima halo zimanê xwe dirêj nekir û wexta ku nîzama pêr serê te jî kir û pêr serê zarokê te jî dikir û tim û dayim mafê te aha dixwarin te newêrî bi gotin zimanê xwe jî li ber vekî. Tu çima hingî ew mêrxasî bi te re nebû ew mêranî bi te re nebû got te ew mêranî bidaya şixulandin û tu li dijî nîzam jî got heger got ew zimandirêjiya got li hat li ser îdara me dikê ser ser îdara rojava dikê got ew mêranî bi te re hebûa. Niha em zû de xwedî welat bûne û xwedî dewlet bûne û bi kêmasî niha em xwedî maf bûne, berî niha jî em xwedî maf bûne di wî welatî de. Lê ti însankî tirsonek û ceban î, ti însankî xayîn î, ti însankî xwefiroş î, di roja ku Xwedê ti dayî te ya baş û ya qenc ji miletê Kurd re nexwestiya, te ti cara ji yekîtiya miletê Kurd nexwestiya, te di serê xwe de tiştik ava kiriya, Ew heq da ku di serê te de hatiye avakirin, ew heq da nebaşî ye, heq da xiyanetî ye, heq da însanê heqû da ku tim û daîm li ser wan kesa heqdê dikişînê ew kesê ku şeref û namûs û kerameta me diparêzin. Em ê bên ser Nîdal Îbo. Nîdal Îbo heta şevî dibû birayê min Însankî apoçî bû, YPG bû û bi wan re bû, ti kesî newêrîbû ne li ber wî û ne li birayê wî bêje bê serê sola YPG'ê xwar e. Lê piştî ku dizî û gelek tuhmê di li ser wî derketin û hat xweyakirin û hat kişifkirin, baz da. Dev ji halê xwe û malê xwe û zarokê xwe û pîreka xwe û hemû tiştê xwe berda û baz da çûye bi dewleta û bi dinyayê ketiye dibêje qaşo ez giha me Almanya yan Ewropa bahweriya min bi xwe nayê gihaya va dera bê ma di ku derê de ya em nizanin ez bi xwe nizanim belkî camêr hene zanin lê ê me em nizanin birayê delal ez dixwazim min ji we re bêjim birayê min însan kî got malê miletê xwe û malê welatê xwe bidizî ew însan çi ya? Însankî munadil a, însankî şervan a, însankî xwedîbext a yan însankî xayîn û xwefiroş a ji bona hinik pera layê apê min kuramê min Ebdulrezaq Omer tu bi xêr hatî. Ji bona hinik pera hinik malê dinyayê godiziya baz daya û bi çola ketiye û bi dinyayê ketiye dev ji şeref û namûs û kerameta xwe berdaye dev ji zarokê xwe berdaye. Go malê dinyayê tev de go bidin min bêjin min bi weraqekê ji weraqê şoreşê bidize ta dengekî hebikî xerab bi dûv te bikeve ew bexim ka bînce min ta dengekî xerab bi dûv te bikeve êdî deqakê vê kêm bikim. Berxê min rane jî heta got bi tafê baş e. Got tafa tê pişt ji xwe re ne. Birayê min telefona de ti kes telefonê nede ez telefonê ranajim ya de. Ez ê îro gelka ji we bînim ser xetê. Ew însan got malê dinyayê tev de bidin min bê weraqekê ji weraqê ji perê şoreşê bibe ji xwe re here dondirmakê yan çixarakê yan çakê pê bikira ez ti caran li ser xwe qebûl nakim got xwîna cangoriyê Kurdistanê xwîna wî miletê jar û reben û feqîr Got ez rabim bikim berîka xwe ez rabim kêfkê pê bikim. Di çavê min de tiştê got Nîdal Îbo kirî xiyanetî kiriye. Xiyanetî çi ye birayê min? Mefhûmê xiyanetiyê çi ye? Mefhûmê xiyanetê ew însanê got bahweriya xwe bidê te got wê bahweriyê bişkênê. Heger te bahwerî şkênand mana wê ev xiyanet e di heqê wî kesî de ew kesê got bahwerî daye te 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 li dijî wî kiriye birayê min. Heger ti însankî wezîr bûyî û ewqa tişt di bin destê te re derbas dibûn, gelo niha tu çima mutehemî bi dizî ye û gelek tişta ew tiştê ku ez naxwazim niha bêjim birayê min. Gelek jê dibêjin bi în û li ser pera ye. Ne pere tenê ye. Tiştin hene ji pera mestir di destê wî de ne, çûye gihandiye deverna ew deverê ku li dijî şoreşa Rojava bidin şixulandin birayê min. Mesele ne pere tenê ye. Şoreş nine ku diz tê de ninin. Şoreş nine ku xayîn tê de ninin. Şoreş nine ku mît û ajan tê de nebin. Ev tişkî gelkî normal e. Lê belê mîtatî û ajantî li ser ajantiyê û mîtatiyê re heye birayê min. Hinik jê hene melefat in di destê wan de ne, hinik jê hene tiştê gelkî giran û biha di destê wan de ne ku bigihînin dijminê xwe û bidin dijminê xwe. Dijminê yekî karibe bi wan tişta derbêl yekî bidê. Qurbana çavê wa. Wexta go birayê Îbo, birayê Nîdal Îbo lazgîne bêmaçiye tê ser van layif û besa zimanê xwe dirêj dike, însankî textor. Çilo însankî textor dixtore yanî însankî xwe museqef hesab dike birayê. Însankî textor em tev de zanin bê me meaşê wî li va deras çiqas e. Çiqas textor çiqa pera didê hev û çiqa pera çêdikê. Heger birayê min tiştik dizîbûwa ji şoreşê, min ê destê xwe li sênga xwe bidaya, min ê bigota gelî miletê Kurd, ez hêvî kim hûn vî tiştî nekin stoyê me û malbata me, birayê min ev nebaşî kiriya, birayê min ev şaşîtî kiriya, ez nabê xiyanetiyê jî, min ê bigota ker ser bira, bira li ser bira belkî devî negerê bê xiyanetî kiriya. Ev şaşîtî kiriye, ez musteid im wek birayê Nîdal Îbo, ez Lezgîn, birayê wî filan û filan û filan û ehlê wî û merovanê wî birayê min, em tev de em ê xwe bidin pêş, çi tiştê ku ketî ser milê malbata min, em ê wan pera wan deyne vegerînin. Lê mişkile ne pere ne birayê min, Mişkile ne pere tenê ne. Gelek tiştê di ketine stoyê wî. Û wexta ku pîreka wî û zarokê wî baş in, bêmecebantî, tirsonektî, bêexlaqî di kurê de ye. Niha ku zarokê min bên girtin, ez musteed im xwe bavêjim nava agir jî û ez zarokê xwe xelas kim. Ku zarokê min xeterîk were serê, ez musteed im xwe parçe parçe bikim û ji wê xeteriyê li ser zarokê xwe rakim. Û zarokê min hatin girtin û alem bêje min bê divê tu xwe teslîm bike heta tu xwe teslîm nekî ez zarokê te ez qebûl nakim yan ez bernadim ya û ez ê xwe teslîm bikim û got ez zanibim ê serê min jêkin û deyne ser pişta min jî. Însankî ceban e wexta gotê selayfa dipêjê min parçe parçe bikin ez xwe teslîm nakim. Ya gewad ya ersa ya dizek ya xayîn ya xwefiroş ya ceban ya nîdal îbo. Heger tu ne ceban bûa û tu ne dizek bûa û tu bi şoreşê re û bi xwîna cangoriyê Kurdistanê re ne xayîn bûa, te yê bihata wek zilama li hemberî dinyayê û alemê bisekiniya te yê bigota ha ez va me. Ez va me li hemberî we, li cem we ez sekinî me û ez amade me û ez hazir im, çi tiştê ketî ser milê min, ez musteid im ez wî tiştî dîsa li we vegerînim û ez xwe berî derêxim, ez xwe derêxim ez însankî berî im û ez navê xiyanetê û emaletê li ser xwe qebûl nakim. Qurbana çavê we. Însanê wilo di çavê min de însanekî xayîn e birayê min. Însankî tirsonek e. Ew însanê ku behweriya yekî bişkênê, behweriya miletê xwe bişkênê, behweriya şoreşa xwe bişkênê, di çavê min de ez wî îtîbar dikim xayîn bi şoreşa xwe re, xayîn bi miletê xwe re, xayîn bi qewmê xwe re, xayîn bi her tiştê xwe re. Heger te weraqek şoreşê dizî tu însankî dizekî xayîn î. Heger te gotinik şoreşê neqiland ji dijminê xwe re tu însankî xayîn î mîtî ajanî birayê min. Heger tu li dijî şoreşa xwe derketî tu emîlê dijmin î û tu dagir tu arîkarî ji bona dijmin û li dijî şoreşa xwe tu derkevî. Mefhûmê xiyanetê çi ye? Însanê ku bi şev û ro rabin dev bavêjin şoreşê û li dijî şoreşê rabin, ji bedêla ku rabin neqdê bena, neqdê avakirinê bikin, neqdê xiyanetê û bêşerefiyê û bêexlaqiyê û heqdê li ser wê şoreşê bikin, mana wê ev însan arîkariyê dijmin e. Ew xwazê dijmin siba were pêl şeref û keramet û namûsa wî bikê. Û ez di alîkî de apoçiya şaş dibînim. Çima apoçî şaş in? Ez dixwazim ji apoçiya re bêjim, însanê bê namûs tu nikarî bi zorê namûs bikê. Însanê qewat tu nikarî bi zorê Tu wî însanî bi şeref û namûs bikî. Mêrkê qewad got, Tu çûyî li hemberî wî rabûyî te gotiye qîma min nayê tu ji îro pê de qewadiya xwe berdewam bikê birayê min êş te az bibî. Ji ber got tu qewadiya wî tu xwazê hebikî namûs û şerefê bikê serê wî lê belê ew dûrî wê şeref û wê namûsê ye. Ji ber wilo jî ez apoçiya di vê derê de di vê nuqteyê de şaş bînim. Yekî go yekî go ersatiyê li ser kerameta xwe bike karê hemû tiştî bike. Însanê go dev bavêje şoreşê û li dijî şoreşê rabe û li dijî kerameta şoreşê rabe. Ev însan arîkar e ji bona dijmin. Însanê go bi şev û roj bêje bê şoreşa Rojava hatiye avakirin, şoreşik diktatorî ye. Ew go bêje Erdogan ya bo secarî jê re çêtir e. Mana wê Erdogan zerbavê wî ye. Ti xîret û şeref û namûs di serê wî kesî de nina. Ti keramet di serê wî de nina. Ti xîret di serê wî de nine. Ez çilo rabim, tiştê ku dijmin bêjî ez dehqetir xerabtir wan tişta bêjim li dijî şoreşa xwe. Li dijî şoreşê kurdî berneya min jî bê. Berne partiyan bê. Berne rêxistina ku ez ejê dikim. Berne serokê ku ez ejê dikim. Lê dîsa ez wê derfetê nadim dijmin, ez nahêlim ku miradê dilê dijmin bibe ku dijmin miradê wî li me bibe û bê wela binêra binêra kurdkî pîs î xayînî xwefiroş çi dibêje li ser şoreşa xwe. Manayê miletkî faşil. Heger ne ji faşilê halo bûa û ne ji bêxîretê halo bûa, go ev sedê sala ye ku bê însanê bêxîret ev ji bav û kalê xwe de bêxîret in. Ji malbatê xwe de bêxîret in. Bav û kalê wî hat ehkê. Birakê min bavê George ez ê telefûna te rajimê, ez ê telefûna te rajimê û ez ê rajimekî din jî ez ê telefonê bidim te. Ez ê te jî derbas kim, xem nakî. Lê tu îro ji rêya min derkevê gelkî baştir e bavê George. Tu zanî kêfa min gelkî ji te re tê û tu însankî bi rastî jî tu li ber dilê min ezîz î û tu însankî bêeqil î heta tu bêbes û got tu jî çêb şev û ro li dijî vê şoreşê radibê ji bona 5 bermîl mazot mazota te gotibê wela mazota te ji te standina gelkî şerm û eyb e ji te re bavê George got tu çê tevayî wan kesa dibê ew kesê got bi Xwedê şev û ro got tu çi bêjê ji te az dam lê got tu çê tevayî wan însanê qeşmer dibê yek az dibê. Tu çima çê tevayî qeşmera dibê? Tu zanê ku dilê xwe de ew însanî heqûd in li ser şoreşê. Û te te bi xwe jî gerîlatî kiriya. Ew roj ne roja xêrê bê ku tu çûyî tu bûyî gerîla û te ev tişt te ev qencî kir ristoyê me jî te herot me pê ew kê tu dê rûyê me tu bê wela min jî gerîlatî kiriya. Te kir û te baza birawo me em çawa bikin? Te ew jî nebir sêriya bavê George. Îro tu bisekine birayê min. Yekî got bixwaze bi min re derkeve. Ha. Em ê we derbas kin hêdî hêdî birano. Birayê Ferxûzad gotiye ez dixwazim derbas bim. Ferxûzad min ji te re kamêre şand. Birayê Ferxûzad min kamêre ji te re şand. Ferxûzad Elî. Ich wünsche mit alle Ya ez ê te derbas kim bavê George eh min kamera ji te şand. Eh be'etile kamera bû George. Birayê Hesen Ehmed, Ma esbab î'tîqal aîlet Îbo? Her wê derê ji wan bipirse. Ne hewce tu li vê derê felsefê bikê, tu werê li ser layfa telîqata deynê, yan tu werê di layfa de tu li Ewropa rûniştî wek min û tu rabê bi şev û ro li ser wan biştexilê. Birayê delal. Ka bavê George min ji te re şa çima te raniştiye. Herin ji wan kesa bipirsin ew kesê ku isbatat û delîl di destê wan de li ser Nîdal Îbo bê ma Nîdal Îbo kiriye Xwedê li ser serê me. Şevî dibû heta şevî dibû ti kesî newêrîbû bê serê sola pkk xwe herildarî Nîdal Îbo. Niha ji piştî ku Nîdal Îbo dizî kiriye ji min re bûye însankî qewmî û însankî munadil û însankî betel betel el alemî. Hê kî jî wî ke batil alemî dîndar Yûsif kamîrata xwe anake birayê min. Ew kesê ku heqda wan li ser Apoçiya heye, li ser pkk heye birayê min. Baş e tu birayê Sado Şêx, Sêdo Şêx. Tu bê lêş fî edale bi Rojava, baş e wekî tu wilo nî, edalet li ji min re li welatkî li welatê bi Rojhilata Navîn çêtir ji edaleta Rojava bibîne. Ka ji min re welatkî bêje. Edaleta welatkî tenê ji min re bêje bêya vî welatê welatê hemû jî dewletê misilmanan e. Ji min re ya dewletik misilman bîne ku edaleta wan ji ya Rojava çêtir û baştir bî. Ka bêjin. Azad Xetarî birayê min te derbas nakim tê çi bêjê ji me re? Ne hewce tu derbas bê tê min Iraqî ez ê Rojava xwazim. Yekî go bixwaze bi min re derbas bê Rojava ez xwazim min re derbas bin ûn bixwazin li me bihesin li me bihesin ser sera û ser çava. Û nexwazin li me bihesin birayê min êdî sewin ser sera û ser çavê me hatin. Ev mijar mijarek Rojavayî ye ji miletê Rojava dixwazim. Qurbana çavê we. Axî Kawa Çakuç Galbî Alen we sahlen bik. Kam ew telîq nedît Ka sûretê telîqê ji min bişîne min telîq nedît. Birayê min. Ka berxîm. Ka bîne û kiya. Ya bela xwe jê veka. Birayê delal ez di layfê de me birayê delal. Alo. Ebû Corc. Serçavê min. Ê biraw. Kamîreya şînim enzam çima dernakeve birayê min Minhaj Ebû Cor jî reşandiya çima dernakeve cem we nizanim ez jî nizanim min kamî reşandiya ez serçavê min serçavê min birayê min serserê min belê serçavê min silav û rêz ji bo na te jî birayê min bavê Jorj min kamî reşand fehlgeschlagen. Dîsa bavê George. Mafî. Erê. Herî giranbiha tê ji xwe serbest daxisên û xirabêjiya dikin û bêexlaqiya dikin. Lê Bavê George min ji te re şanzam çima kamîra çêna. Em bi ser ketine, em bi ser ketin û em bi ser dikevin. Êdî em nema karin ne guh bidin însanên vî rengî û em ne musteed in ku însanên vî rengî guhdar bikin. Yanî yekî çetetî kiriye, yekî. Birayem yekî got bixwaze kamîra kaş xeynî van hinî îtisal WhatsApp fî îblagat ala besek. Asayîşa me dest daniye ser, ew ê bêjin wî bikin betal, wî wî bikin. Îmad Omar. Nizanim çi ji me re. Baş Îmad erê dengê te tê dengê te tê biraw. Yanî em bi hêvî ne ku kesên bi vî rengî êdî bera te hinekî li ser xwe bisekinin yanî hinekî bera bêvila wan bişewitê bi rastî jî yanî ku hûn bê par mane yanî heger ku hûn mîr bana hûn ên li nav kerî bana kerî qesebeyî kerî rêxistina me yî heger Belê ku hûn mafî mîr bana ende hûn ê li kamera. nav kerî bana hûn ê ne li derdorê bana hûn ê hûn ê ji dûr nesekin yana hûn ê devê xwe navê ta tişta herî giran. Ehmed Ebdulkerîm Hesen. Min dîsa kamera şaşanzam çima kamera wala sar fîkon mitil çi. Baş e birayê Şervan çavê te maç kim. Rihê min ez naxwazim gelkî ser vê telefonê ew bikim. Ka ez ê ser telefona de Ebû Corc derbas kim çavê te maç dikim birayê min. Silav. Silav û rêz rihê. Ser çavê min. Ebû Corc ez ê derbas kim li ser telefonê. Kabê ma Ebû Corcê çi bêjê? Kabê ma Ebû Corcê çi bêjê? A bavê Corc. Erê. Kerem ke bavê Corc tu çi xwaze ji me bêjê? Bêja. A rismê te zê derêxin bira û havaya bavê Corc qet quwat Kobanê. Ê? Na li ser tablet, iPad. Çima çima tablet? Erê haya çilo di kamera de ew ê derna? Tablê dernaxe, tablê dernaxe, tablê ya bîne re tablê bisbî. Birayê min, birayê min ya min iPad, iPad, so daîf çima so daîf birayê min? Deng bilind e heyra. Na birayê min Ebû Corc admîn, Ebû Corc navêje te çima Ebû Corc avêtiya? Te çima Ebû Corc admîn? Bişale tu çi xwazê ji me re bêje kerem ke bavê Corc tu çi xwazê bêjê. Ha çi dixwazim bêjim ne ez çi dixwazim bêjim. Ê ka kerem ke. La bira sifet te bibîne sifetî te bibîne bira. Suretêm ne suretêm te ez megrefon dibim ber ewê te megrefon xweya bikê dengê te herê milet ez te bînim. Erê dengê te dibihîzin dengê te dibihîzin. Ê. Saw tamam, saw tamam. Saw tamam. Oho deveca de ka biştexle reqem erbaa tamam çêbê û xelas. Ka kerem bike biştexle. Şaredara gelê dost hevala li çar hêlê cîhan silav û rêz ji bo we hemiyan. Erê. Însan ku niha tedî yek dîfaî dizekî dike mana xwe bi xwe yî dize. Ne were? Saet xweş. Erê. Erê. Lîzalek ez yek ji vê alemê ez dîfaa Nîdal Îbo nakim. Belê. Nîdal Îbo gemarek e, ne dize. Erê. Nîdal Îbo ji gemarê gemartir e, ne dize. Erê. Çira? Tebî çira? Çira? Qebûl kir ku di nêv vê cemaetê de mesûl be û diziyê bike û xerabiyê bike û tevliheviyê çêke û gilê gemarê çêke û hekeza. Erê. Wextê ku têr bû şinda, kete şîkê herê li cihekî ji xwe re rûnê. Niha Nîdal Îbo ku nekuje PYD, bi xwe nekuje mera bi rast PYD bîne wisa. Yê. Ez hema vir mişkela ketine gelê Kurd. Gelê Kurd. Mişkela din çi ye? Ma ti Nîdal Îbo bi cinka xwe şîwirî ku ez kerim li cem vana bi muezef bim û ez pê îdare bim ji xwe re diziyê bikim îş bim neîm de. Jinikê ku bike yan neke mewafqî jinikê bir yanî jinik şerîka xwe ma yek. Birayê xwe 14 salî ma şerîkê xwe qehreman. Heval. Birayê xwe yê 16 salî ma şerîkê xwe bavî xwe yê 60 salî. Kî bibe kî me li Kobanê gula bavî xwe bike eslen ku nîdalê ku nîdê gula bavî xwe kirî gudarî ke. Tu ji ku zanî çi delîl û isbatat li cem te hene ku ev qas ne pê re ne? Birayê min. Yaw rihê min bavê Corc, bavê Corc tu li vê derê rûniştî, tu li vê derê xwê vexwê, tu ji ku zanî, tu ji ku zanî? Ka tu ji ku zanî tu li heval hemiçka tê de he tê de ne? Ê ka ji min re bêje biraw, ka ji min re bêje tu ji ku zanî? Çi ji te re bînim delîla ji te re bînim, ez delîl ji te re bînim. Bavê delîla jî ji min re bîne, bavê delîla jî. Bavê delîla ji te re bînim. Delîl ku nîdê gule bavê xwe kira, gule tê xwe kira, gule jinê xwe kira, gule birê xwe kira, ew re di hewsê de nayê kirin û narin. Êdî deqakê bisegine bisegine ştexaliyê xwe neke te ez tişkî di sûretê te sûretê te xweşik bibe. Baş e heger şerefit serî de hebûa ê dev dev ji diya xwe û bavê xwe hemişka berdaya û baz bi. Vegunê Vegunê gelê mehşerî kontra ma tişta necerîbê Abo George ez ê te biaşîne ez ê te ez ê te bavêjim ez ê bitafînim ya te tu gotinik şaş tu bêjî tu ka kîş te qantirtir heye tu bêjî wan qantir ka ji min bêje û ni bi rebbê xwe kin şiklê vî ne şiklê qantira ye ê û ni bi rebbê xwe kin şiklê vî ne şiklê qantira ye Abo George kanî Abo George êdî. Merhaba dildiyekî şerefsiz e ne? Peyboqî şerefsizekî, kolekî kurdan, pîreke kurdan, jineke kurdan, çar pênc zarê ku zarokê kurdan tu bigirî cerîme ye. Ê cerî. Çawa li ba wan bû çi ji min piye yaxe. Cerîme çima çima xwe naçe teslîm nake cerîme ya. Ê baş e bêj na na bi heza bi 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 nabe bi hezara belkî hezar gewadê ji Xwedê re ne lazim heye got ji bo navî însanî bi şev û ro xebera şoreşê re din. Ê. Tê mesel. Tê meselê çilo hal bikê? Çilo çilo? Ya ya iştigaliyê vala 3 milyon dolar rojê petrolê difiroşî. Ya êgo nizan bê Ebû George, êgo nizan bê Ebû George li ser hesabatê wan e. Go Ebû George hesabê şoreşê dike, kuro tu serê xwe û lingê xwe ji hesab ji hev nas nake ya bavê George. Ê. Ya xilqê xilqê te çi ye? Xilqê te çi ye xilqê te wexta ku ez rastiyê dibêjim xilqê te teng. Ka ka delîl û ka delîl û isbatê te? Ka delîl û isbatê te? Kanî? Ê. Şoreş di hêzê hate nêvî xwe Hemed Elî nêvî xwe yî dûrxe pismamê Mezlûm Ebdî ye nihayî li Şam e cewazê derdixê di terîqê mihamî kî Yaw yaw ev çar salê te ev sar salê te got ti tiştikî di devê te de nîne got ne tu behsa Mezlûm Ebdê bikê û ehlê Mezlûm Ebdê bikê tu bê wela ehlê Mezlûm Ebdê û Aldar Xelîl bûne milyoner û bûne nizanim çi. Ştexaliyê te yî vala Kuramê Mezlûm Ebdê yî Rûsyaya Ber bavê Mihemed Elî jî derkevê. Ba bavê Mihemed Elî ber min re derkeve. Bavê Mihemed ne Mihemed Elî bi tenê. Ev va tu van delîl û van îsbatatên vala tu ji ku derê tînê? Tu ji ku dê tînê ka ji min re bêje tu ji ku dê van gotina tînê? Tu çi ji ku derê? Ê. Mêrik hevalê xwe risim ji min re şand. Dîrokî ji min re yazî kir. Li Şam e. Bi çi bêjî? Qîzik bêrîvan. Baş e ya baş e baş e te birayê min qurbana çavê te ez ê tişkî ji te pirsim. Te kujan şoreş dîtiye ku di nava şoreşê de kêmasî çênebûna. Te kujan şoreş dîtiye di nava şoreşê de xayîn çênebûna. Bisekine bihêl goz biştalim. Deqakê deqakê bihêl goz biştalim bavê Corc bavê Corc bihêl goz biştalim. Te kujan şoreşê di tarîxa dinyayê de dîtiye ku mît û ajan û diz û xayîn tê de çênebûna. Yanî ev şoreşa Rojava hatî avakirin. Ku şoreşa ku dinya û alem di ser ştexilê Ebû Corc xwazê bi layîfê xwe û bi besê xwe simeta vê şoreşê xera bike, hemiçka dizek bike, hemiçka nebaş bike, hemiçka neqenc bike û hemiçka nizanim çi derwîn derêxê birayê min. Ev çi gotinê tey vala ne? Rojkê rabe dîfah bike wexta ku li Kobanê kevir li ser kevir nema û tu li vê derê rûniştî ser bedhê xwe yê Iraqê û wiskiyê tu rûniştî bûyî kêf kêfa te bû zaroyê camêra Xwe ji bona Kobana te dan kuştin, ew jî xortê Kobanê bûn keçê Kobanê bûn. Ma çima ma qey û hemû çikên şer ene? Deng xweke qehreman. Wîskiya min û araqiya min û şampanya min û gemariya min gişkî tu deyne aliyekî ez xwedê ez gemar dam. Temam birayê min, min negotiye tu gemarî, min negotiye tu gemarî. Birayê min, min ba Bavê Corc, Bavê Corc, min negotiye tu gemarî, lê tê wexta tu bi gemarî li ser wan diştexilê, yanî keçik û xortikî, keç, bisekine keçik û xortik, temam, keçik û xortikî hevdi revand, yanî, yanî şoreş tev dewlo na? Na birayê min zû dernayexim, bisekine, ez, ez pê zanim, bela xwe veke. Bikarî nê înkar bikî. Gudarî ke qehreman. Qehreman, qehreman. Ez kê jûrê bikim. Divê. Kerem ke, kerem ke dem şale dê. Aha, de germe ez heta diqedînim. Germe heta ez diqedînim. Ê tiştê, tiştê ne di rê de nebêje. Gudak, ela ez jûrê bikim. Di xwelê, xwelê ke xwelî nû le xwe. Tu ne încarî de. Tu bes kê pereyê xwe bide kî. Bê ne jûrê bikim. Kerem ke, bêje şorê bike, de ka şorê bike. Şorê, ê. De germe dora min e, dora. Ê, dora te. De ke tene kê jûrê. Ê, de kerem ke de. De got, Şûrê Hemed Elî îspat gerek. Çi bê tu jî îspateke ji min re wîna were ku nîdîl dizî ez zanim aniha nîdal li kurî rûniştî ez e melûmata bi Kuro birayê min o, birayê min o, Mihemed Elî, Mihemed Elî Xwedê Mihemed Elî nehêlê go esasen însan bûa navê xwe nakir Mihemed Elî yek. Ya di diwa birayê me ez ji te re bêjim. Yanî di nava vê şoreşê de diz jî hebin, di nava vê şoroşê de ajan jî hebin, xayin jî ev tişkî adî ew tişkî normal e. Nayê wê manê got tu şoreşê, nayê manê got tu şoreşê bi xebera Mihemed Elî xera bikî. Wî. Ev çi ştexalî ye vala na? Çima tu bê heval? Çima tu bêjê heval? Tu camêr î. Birayê Salih Mislim divê ku dengê xwe nede Erdoxî. Birayê Salih Mislim Ê. divê yê dengê xwe nede Çi eleqeyê şor kuro çi eleqê çi eleqeyê şoreşê çi ele çi eleqeyê şoreşê ji van qat tişta heye. Çi çi eleqeyê şoreşê ji van qat tişta heye bavê Corc. Ti karê ji min re bêjê. Çi baş e wexta ku tu rabê tu bê bavê Corc bavê Corc wexta tu bêjê heval mana wê te hevala hemiçka tu himînê lê wexta tu bê filan kes tu ke ê ê hevalekî rind yanî ev qasê ku şoreşê dimeşînin yek jî ne rind e? Yaw tu bi qurbana Mezlûm Ebdê bê. Yaw tu bi qurbana axa bin lingê Mezlûm Ebdê bê. Yaw yaw tu çi bêjê bavê Corc tu çi bêjî? Yaw çişta kanî li ser bextê te ya li ser bextê te ya. Yaw de werin 70 milyon dolar abê Mezlûm Ebdê 70 milyon dolar yaw ez lingê xwe ez lingê xwe ez lingê xwe nadim ez ling ya şebab ya alem deqakê deqakê. Deqakê deqakê. Ez lingê xwe nadim bi malê dinyayê tevda Muzlum Evdê lingê wî heta bi kabokê jêkiriye birayê min hatiye birîndarkirin jêbûya Ebû Corc hatiya bê malbata Muzlum Evdê 70 milyon dolar diziya. Werin li van însanê halo bihesin. Werin li van însanê ji Xwedê re ne lazim bihesin. Mezlûm Evdê gudarî kir di mektebê behs dabû. Tûkî mehekê ma giriya hate çi ku Sûrî. Sûrî rakirin sêr sala pênc tê ma rakirin şande Ewropa pênc sala vegerê hat. Mezlûm Evdê rokê şer nekirî. Ez î dirêv şer dabû Birayê ez Mezlûm birayê Evdê me nas ev dikim. ev û bi Rebbê xwe kin ev xeberê ev xeberê camêran e. Ev gotinê camêran e. Ev yekî mutenaqid yanî yanî neqdê li şoreşa Rojava dikî. Mezlûm Evdê bigire heta bi şervanê herî biçûk, xizmetkarê herî biçûk di vê şoreşê de birayê min bi nebaşiyê tihimîne. Kewn bi Rebê xwe kin ev karê camêra ye, ev karê beşera ye birayê min. Ev şoreşa ku ji dinyayê û alemê çûne tevayî wê şoreşê bûne, çûne di wê şoreşê de şer dikin û di wê şoreşê de canê xwe dane. Ebû Corc hatiye Ebû Corc ji bo na 5 mermîlê mazotê ku baz daye ji wê derê hatiye vê derê wan însana tev de pîs dike. Ritlek mazotî min bi tew şoreşê Rojava giştiye. Were xew heqê devrê were mazotê min e. Bê şeş bermîlî mazot bermîlek bengzîn çira Min û şoreşê te ve. çira yekê dixwî Ez bê û tisin. Ez di dînê ez di dînê mazota te nim û ez di dînê wan pênc bermîlan im û wara hara dîfaa mazota xwe bike û dawa mazota xwe bike Xwedê Xwedê tu bimiriş Xwed ya bo em saqit em faşil bi xatirê te û şeva te bîne xweş şeva te bîne Ê ne xebera neda xebera neda xebera neda ser çava were delîl û ispatê xwe bîne. Ê. Tamam xebera di heqê şo di heqê şoreşê de şaş nebe tu şaş bê ez ê te derêxim ez ê te bavêjim. A bêje. Ê. Erê. Ê. Tedbîjî çi tedbîr nîdo yekî bênamûs e ney bênamûs toyê xwe teslîm kira ji ber zarokê xwe. Erê. Mezbût e? Erê. Ez jî vê dibêjim. Erê. Ez teva tedbim 100%. Erê. Peyv çima em rabin aîlake kurd deyik, bavik, zarîk, zêc, jinik, pîr, qîzik, zarîk we hakeza yanî deh serî kurd fe Erê. ji bo însanekî şerefsiz giyan di hepsê kin tî û birçî cera bi wan re çê bibe kê gî bimirine. Baş e, ez ê tişkî ji te pir ez ê tişkî ji te pirsim. Ez ê tişkî ji te pirsim. Niha go te û diya George. Te tişti kir û diya George jî mutehim e bi te re bûyî tiştî re. Êwe herdoka bigirin. Êwe herdoka bigirin zarokê te û Georgeê bi ku verê? Ê. Na na tu li Elmanyayê tu li Elmanyayê tu li Elmanya li Elmanya li Elmanya li min bihese. Li Elmanya. Min re were. Erê. Bavik jî mutehim e. Bavik helbet ne mutehim bû ba nagirtin. Ah, bavik jî mutehim. Ah. Pîre jina bavikê diya nîdanê. Diya wî ebed ebed wexta go wexta go diya wî wexta go diya wî rabê tiştê nerast li ser vê şoreşê bişalê bê ên û kurê min girtine û nizam çi girtine û nizam çi kirine bê bê şert û bê qeyd birayê min ez bim ez bim ez ê eşîra wî tev de jî ez bim ez ê eşîra wî tev de jî bigirim. Ne wî tenî. Însanê ku malê şoreşê bixwe û însanê ku dîfaa vî însanî bikê û însanê mutehem bê bi vî însanî re ez ê bigirim. Ez ê bigirim. Çima nagirim? Ez ne irhabî me. Ez ne irhabî me. Ez dawa mafê xwe dikim xisp l'enê te li ser serê te bavê Corc. Ê. Bavê birayê min gelê xebera nedin ti kes. Ê ê. Wexta go bavê te wexta wexta go bavê te mutehim bê sê bavê te jî bigirim. Ê wexta go bav Na na birayê min tê te bavê Corc bavê Corc ti layfa vekê bi şev û ro bi şev û ro layfê te xeberin qurbana te ma. Rihê min o. Bi şev û ro ti xebera dê kezeba. Bavê Corc Bavê jo dizane çiqasî çiqasî te ezîzî li cem min. Carê min se carî gotiye serê min û xwe nekev. Hera ji xwe re layîfê xwe veke, tevayî layîfê munafiqa jî nebe ew ê ku deftavêjin şoreşê ez te az nabim. Ez te az nabim. Lê behsa şoreşê behsa şoreşê ba ba behsa şoreş behsa şoreş behsa şoreşê ab neke. Diçim zarokê çûk. girtine kirine hepsê tu çê berava. Ya kuro berî zarokê biçûk berî zarokê biçûk bavê Corc bavê Corc bavê Corc bavê Corc hey kurê Xwedê li min bihesa hey Xwedê li min bihesa ta ji te re bêjim. Berî van zaroka jî xezeb ji devê te dibarê li dijî vê şoreşê. Niha tu bûyî şimka şêxa, niha tu bûyî melaîketê cinetê û tu li ser van zaroka diştexilî. Ê. Te çi te çi dî? Ha min dî yek dinê yekî 13 salî min got tu çira dinêkî riya dîn ez girê dam ke me edam ke. Bavê Corc Bavê Corc Bavê Corc Mana mana wê te mana wê ew tu bûyî ew ê got te dinyayekî 13 salî ne wilo derkev Abu Corc derkev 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 ya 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 ne tiştek Abu Corc derkev tu ne ê hewandina dora gundayê jî. Yela li çiyê. Te li çiyê baz da. Te xwarin û vexwarina ji wan re çê dikir, te çû mû û por kir nav xwarinê wan û te bazana Xwedê baz da ji ber ku nema ji te hatiya bavê Corc. Yaw Seyfedîn Onal niha tu jî çi dawê re bê pkk kê? Birawo ka ji min re bêje. Pkk malê te xwariya, pkk tehderî kil te kiriya, heta ku pkk derneket esasen bavê te û diya te newêrîbûn herin sûka Midyadê wan ji xwe re nankî jî bikirin ji ber misilmana. Te hatî vê derê û şevoro tê bê pkk û pkk û pkk. Ka ji min re bêje pkk çi dijminatî bi te re kiriya û ya te çiye te însankî êzîdî secarî mişter gotiye serê xwe bi van tişta neêşîne. Çi elaqê te ji pkk heye? Ê birayê Seyfedîn ka ji min re bêje. Tu çi xwazî? Te rojkê te perekî xwe di ber pkk de daye na? Birakî te çûye di ber pkk de na? Tu çûye şev û meşê wan te xisar kiriye na? Camêra û zarwê camêra î xwe din kuştin û tişkî te li wê dê nemaye, ev sih salê te 40 salê te tilva dere birawo. Tu çi dawê li pkk kî? Ê. Tu jî hero ne ji xwe re. Here birawo tu bixwazê tu jî here li cem wî heramikî pîsik her tu jî rûne û şev û ro tu jî de bavêjî. De bavêj pkk. Adnanê Mîrza kamîra xwe veke. Ka kamîra xwe vek birawo ro êvar baş. Êvar baş te re û ji guhdar û temaşevanê te re. Êvar baş ji te jî re. Êvar baş ji te jî re. Dîsa jî vê êvarê em xemgîn bûm xalekî min berî deh deqa jiyana xwe ji dest da Rehma serê Xwedê lê malbatê serê Rehma Xwedê lê welatê. bê birawo cê wî cinet bê. Ez guhdar bûm li Corc bi temenê xwe mezin û ev gotin û ev gotinê gor temenê wî ez bawer Me'el-esef şedîd. Ev nerîna min e, divê îhtîrama nerîna min bigire. Yaw wer ser meselê niha bela xwe ji Ebû Corc veke birayê Ednan. Kekê Qehreman, berî ana jî min li ser menşûrê danî ji bo mesela îbo, ne wisa? Belê. Ez jî însanekî kurd im, ji mafê min ez digot nabînim ziman. Deqakê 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 bisekine. Nîhat Horîk. Pkk حرر عاصمة الخلافة في رقة هل حرر êzîdiya fi Reqa yan ya Nîhat Horîk tu mêr bê de here here wan derê xew biherirîne here here pkk bi dehan keçê me û jinê me êzîdiya ji nava wê holê derê xistin û teslîmî malbatê wan kirin bê muqabil li iqlîmê Kurdistanê bi dehan guhatin Guhatin bi dehezar û 12,000 dolar firotin mala bavê wan û û bi pera dan wan. Û heta niha jî gelkî ji wan keçiya girtîne naxwazin rastî û heqîqeta fermanê were derkevê ser ewê. Tu çima naye çi ji wan re nabêjê? Û wê roja ha jî dîsa ketibûn ser hayma kempa holê gotin ku gelî êzîdiya ê ku bixwazê were me derfet daye wan werin li keçikê xwe û ê xwe derê xwedî derkevin. Werin li wan bigerin hek hûn hinka bibînin. Ya ku nexwaze vegerê ne'let li wê û sed bavî wê bê. Keçika ku bavê wê û birê wê û xalê wê û amê wê li ser destê wan hatine kuştin û naxwaze vegerê tê bi zorê wan derêxê. Yanî divê pkk hemû tiştî bike. Pkk rabê dinyayê ji we re xera bike heta hûn heme razî bin ji pkk û hûn wekî dijî hûn hemû zimanê xwe li ser pkk dirêj dikin. Ji xeynî ziman dirêjiyê ji devê we dernakeve. Bavê Hemo Serçava, birakê Mamosta Brahîm Kaban Serçava hatin û te de bi xêr hatin. Kerem ke bira û bibûre. Pêş navê dîsa silav dubare ji bo we teva. Kekê Qehreman, wextê ku mero li hênceta bê gelek hene guh med wa eger ku sibe eyd e ceşn e wê gelo sibe eyd û ceşn bê. Şoreşeke ew li ser erdê ne, ew kar û xebata xwe dikin, dizanin em li Ewropayê ne, Xwedê jî qebûl nake em bibin mihamî, em bibin qadî. Me beriyana anî ziman. Min got ez karim gotinekê bêjim. Wextê duh insan, duh nefs ji mala te û kezeba te û gurçika te û hişkirina te di destê wa de yî, gor win dibêjin, ez ê rihê xwe fîda bikim her di eşxasê malbata me. Wextê ku ez bira insanekî şuca im, ez insanekî hiş zarokê xwe û hevjîna xwe û bav û dayika xwe dikim. Li vê derkê em insan in, koçber in, em dikarin vî tiştî bêjin Xwedê Teala a xêr bike. Lê bera temaşevan û guhdarê te bizanibin ez ne bi girtina zarokê sê salî, çar salî min. Lê li vê derkê pirseyê gelo isbat û dokument li ba we heye ku ev insanana di zindanê de ne? Ez texmîn dikim, baweriya min e li gor vê ez rêxistinê nas dikim, ew Ti kes ji bavê Corca xebera nedê. Êgo ji bavê Corca xebera bidê zî derê xim birayê min bibûre. Êgo ji bavê Corca xebera bidê ez ê wî sefheyê bavêjim birayê min. Bavê Corc heger go piçek wijdan û damîr pêr heba wê bigota hûn ji xwe fedî nakin gelo insanekî kurd nerîn û biçûnê xwe tanî ziman hûn der li Ewropayê herin giliyê va insanê şerîf bikin? Hûn li hemberî va insana disekinin, hûn xeber û sixêfa dikin, hûn yekî dikujin, hûn dirin goristanê û hûn tên bin kon hûn fatîhê jî dixwînin. Gelo ev exlaqê kurdewarî ye? Gelo hûn ê welata wilo ji mir ava bikin û li Ewropayê Birayê Ednan, birayê Ednan, birayê Ednan, birayê Ednan, birayê Ednan. Ev diziya ku Nîdal Îbo kirî, Tu wê tiştî tu xiyanet bînê di heqê miletê Kurd de yan tu wî însan kî şuca dibînê ku ev gav avêtiya. Em dixwazin ser vî tiştî biştexilin. Ferhat Kurdî ser çava Di nerîna min de heger tiştekî wisa ku kiribê îbo bera vegerê wî emanetî teslîmî Rêveberiya Xweser bike, ez bawer nakim Rêveberiya Xweser tiştekî pê bike ji bo ku qediya wî na Bû am û ez bawer nakim tiştek bi zarokî wî bên lê gelek raklame û diayet ji xwe re bi kar tînin însanê mîna Îbo û Diktor Lazgîn. Ez bawer im derket ser layvê û Diktor Lazgîn însanekî zanyar e me ew sekinan bi du gotina min bersiva wî da. Lê gerek ji xwe re lêvegerekê çêke ji xwe re bifikirê em jî ne bi fesadê re ne bi diziyê re lê Îbo wextê got tu însanekî Xwedî wijdan û te heft heşt sala kar kir gelo pirs li vir de yî çima tu berî şeş sala heft sala te baz neda di derket li vî wed'ê hesas di ana di vê merhalê de di derket ez dibêjim te gelek insan te bi kar tînin çawa li dijî me jî sekinîn xweber û gotinê bê exlaqî heta go Dinesixandin dişandin ji malbata min re Rojava yan li vê derkê. Gelo çima we beyanek menşûrek da nexist? We ne got ew însanê Kurd li koçberiyê jiyan dikê tê nerîn û biçûnê xwe tînê ziman û hûn dirin mihakima û tiştê wisa. Ez li welatekî xwediyê qanûnê me, xwediyê kedê ne ku pîrek û zaroka ev welat ava kiriye. Sîqeta min pir bi vê dewletê tê û qanûna wê ez bejna xwe ditewînim. Ez bawer im hûn însanên muflis in, dawiya we hatiye, li hemberî însanê şerîf nesekinin, însanê dilxwazê welatê xwe. Ez bawer im kesî gotinekî bêexlaq tim nanî ziman, bêexlaqî ji we dest pê kiriye. Hûn însanin bêdemîr û bêwijdan in mîna George, ew xeyrî George. Gerek George ew dîmen danexistana li ser menşûra xwe. Ez ti qîmet nadim ne George û ne xeyrî George. Em bi rihekî welatparêzî tên nerînê xwe tînin ziman û kes nikarê li hemberî me bisekinê, em azad in, lê kengî derheqê însana ku em şaş bûn, me bêrêzî kirin hûn nikarin li hemberî me bisekinin. Xeber û sixêf ne exlaqê kurdan e. Ji te hat tiştekî baş bi kişte nehat li mala xwe rûnê heyran bêjin nebêjin qardeşim. Ednan. Em bêjin nebêjin 150 hezar leşkerê we heye ked dane şehîd dane lê li vê derkê tişt heye ka te çi kirî di 58 sala de te çi kirî ka bej bêj min deh zilamê te hene deh kilanşkofê te hene 100,000 orê te hene em jî heger li xwe deynin demîrê xwe xera bikin Em karin sefeqata lê xin gelek insan dixwazin Adnan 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 mêvan gelkin Adnan Adnan mêvan gelkin rihê min mêvan gelkin gotinê xwe bi dawî bîne. Ez mêvan girke ser çava alo sala Em nerînê xwe tînin ziman, em bi navê xwe diaxivin, bi navê ti rêxistina em neaxivin, em Kurd in, dilxwaz in û kes nikare li hemberî mamoste Adnan Mîrza bisekine. Alo sala bravo ser çava oxir bê ser çavê min. Xêrê Xwedê bira. Ka mamoste Xorşîd ew jî xwazê. Xorşîd. Xorşîd Mustafa. Ez ê ew ê derêxim. Îro me ev ay pêdaniye zem çima kamîra çênabê birano. Êvar baş mamosta Xorşîd. Êvar baş kamîra xwe veke riho. Çawa yî? Wey tu sax bê gelek spas çawa nî birawo. Vekiriye ya jî? Ê temam vekiriye va mî te bînin. Kerem ke birawo. Kerem ke. Bavê Hemo. Ha ha. Dengê te wilo dûr xwe yake. Çima dengê te dûr xwe yake? Ê deqekê deqekê. Erê. Telefonê bi ber xwe riho. Aniha dengê min çêbû. Dengê te çêbû. Dengê te çêbû xweştir bû brao. A. Silav û rêj te û guhdarê te re û Serçavê min ser serê. Ji xwe mewdueyê te mewdueyê îbo ye ne wilo? Erê brao kerem ke rihêm. Yanî bi rastî ez dibînim vî mewdueyî yanî hecmek stand zêdeyî hecmê xwe yê Yanî weke ku ku gereke bûbana. Xêrnexwaza dayê, xêrnexwaza dayê birayê min ne me dayê. A di baweriya min de yanî yanî gelek esbab hebûn. Ev yanî rêveberî bi xwe jî sedemek bû hişt ku ev mewduayê nêke wilo mezin bê û bike yanî mesarekî bikeve mesarekî dîtir de ku werê bikaranîn dijî rêveberiya xweser. Belê. A ji xwe girtina zaroka yanî herî nayê qebûlkirin ku girtin hebê. Bi kul el ehwal girtin nayê qebûlkirin û ti xal di eqd el îctîmaî de nînin û di yasayê rojava de nînin ino zarok werine girtin. Ez jî ne di wê baweriyê de me ino zarok girtî bin ji ber ku gelek îhtîmalat hene weke niha te yek anî ziman yanî li her deverê wextê ku zarok bînê bê dê û bav gelek cara bûyer çêdibin ceraim çêdibin bav û dê her hevdû re têne girtin ew zarokê hinêkê yanî tên divê kesek hebê guh bidê wan nake. Mumkin e yanî ser daxwaziya ciya va zaroka jî yanî ew xwestibê ino ew zarokê wê li cem bin ji ber ku kes nîne ku guh bidê wan nake. Di baweriya min de ev ê ne dîsa dîsa derfet da va kesê întîhazî û vî mewduê hinekê bi kar bênin. Gereke daxuyaniyek ji rêveberiyê derketvana ino ev zaro hinek ev zarokê hinekê wed'ê wa çi ya. Gelo ew jî girtî ne? Gelo ew ser daxwaziya ciyayê ciya wa bû? Gelo yanî wed'ê wa çi ye? Dava xuyakirin di riya daxuyaniyekê de yan di beyanekê de. Di baweriya min de yanî ev kesê ku ji xwe te jî niha anî ziman û hevalê yanî Ednan jî anî ziman tişta ku ku em hemû pê diêşin yanî va kesê hinêkê ev mewduayê hinêkê ji xwe re xiste ji xwe re xiste kar û emel û serê dişixulin bi roj û bi şev tenê ji bo îsayê bigihên vê rêveberiyê û va PYD û PKK tevlî ku yanî gereka Ji me hemû kara were xuyakirin û em zanibin ino ev rêveberiya Rojava ne tenê PYD di wê rêveberiyê de ye. Gelek partî hene di wê rêveberiyê de, ew jî di rêveberiyê de perî û kar dikin. Yanî gundê ku ne tişta PYD tenê de ye. Min dixwest ez ser tiştekî dî jî ez pişt mesela ino wela gileha û ji xwe re ev tişta hinekê xistina weka bi Tiştekî ku ku ji xwe bi kar tênin. Mesela girtina qehreman yanî berê jî ceme çêdibû ku muşacerek, pevçûnek deverê çêdibû ku gilih bûbana yanî dibû kêmanî dibû kêmanî ji wa kesa re. Ino ino welat te çiwa gilihê filan kes kiriye eyb û şerem e di camêr nebûn ku vê meselê çareser kin. Bêje ev ne jî ev ne jî yanî hatina bi rastî Yanî ez gelekî êşam wextê ku min bihîstin wela tevlî ku Ednan yanî ez uslûbî naecibênim jî ha gelek gotinî wî ez pê re ne muttefiq im mubalaxê dike û yanî ez pê re ne muttefiq im di gelek tişta de lê tu ez werim gilhê wî nakê bikim ez tehdariyê li zarokî wî bikim li malbata wî bikim. Ez bê qey ev bêwijdanî ye û weke ku wî jî gotiye ev ne exlaqê kurdawerî ne. Û kî bê jî ne Ednan jî bê ha. Yanî qehreman bê wela ew bi xwe bin. Ew kesê bêrêz bi xwe bin ku gilê wan nekê bibê bi ji yekî kurd û tedarî li wan bê, ez bê qey evna nayê qebûlkirin. Ji ji ber vê yekê ji ber vê yekê yanî mero xwe nexê weke wan nekê. Û rexneke min li te jî heye bi rastî. Rexneke min li te jî heye. Kerem ke ruhê. Yanî tu zanê ku min ji te lê xist ji ber wê yekê û te li min jî nevegerand. Keko yanî yekî ku te gez bike û tu rabê lê vegerênî tu jî wî gez bike tê pê weke wî nakê ha. Ê ma birayê me ev sê heyva me gez dikin. Ev sê heyva deqakê tu bisekine birayê. Ev sê heyva got tiştik nema bi me ve nehiştin. Baş e deh cara min got wan. Ez çem ser sefehatê wan. Min got birayê min qurbana çavê we min dexîlê we. Dev ji vî tiştê berdin bernadin. Birayê min mecbûr e kazê çawa bikim. Ya min redil fi'l e. Yanî ne şervanê me hiştin, ne şehîdê me hiştin, ne keçike şervan hiştin, ne serokê me hiştin, ne dayik û xwîşkê me nehiştin. Hatin navê dayik û xwîşkê me heta bi navê we hemî li wan kirin û ser layfa bela kirin, sûret û mûret bela kirin. Birayê me ev çi exlaq e? Wallah ya qehreman. Mana mana weke weke ku teşhîr te kirin û şexaliyê bêrêzî di heqê te de û heqê şervanê te de û heqê welatê te de mana ew şervan şervanê me ne jî welatê me ne jî û di heqê me bi xwe de jî kirin kesayetiyê me de jî kirin. Û û dara û rîwayat û qisetê bêrêzî. Lê qesda min qesda min ez bêjim çê wê roja min di weşanê de jî got min got min got ez zanim got ev qehreman ne sê heyva ev şeş heft heyva ez zanim got goştegalîka ji gulê girantir negotiye wan hekê û tev li weşanê wa bû û waşad bû henek jî bar dikirin lê ev ê hinekê ez ê ji tev salfekê bêjim salfekê Kerem kerem. beriya fetrekê beriya fetrekê ew Bedir Qertmênî hate cem min malê. Navê wî ez naxwazim tu navê wî jî bêjê. Ji xwe got insan bûa. Insan bûa. Ê bi Xwedê min dengê xwe jê re şandiya berî ku ez bixeltim û ew jî bibim. Min got birayê Bedir ez ricayê ji te dikim bernegihê vî hedî li ser sefha te xeber ji malbata min re tên, ji şeref û namûsa min re tên, ji ya şervana re tên, ji ya şehîda re tên. Nehêl got bigihê wî hedî ber sênga me we nekeve ya hev. Bela xwe veke bes rê biduan. Ê birayê min herê êvara got tu bikevê besê wî. Ne kerameta şehîda, ne ya şervana, ne ya tiştikî nahêlin. Em bi eca dizanin. Heval ka ser tu xêratê xwe. Ew hate cem min malê. Ew hate cem min malê. Û li cem cem min malê go kompûterek ji xwe ew xirab ji lazim û ez ne li mal jî bûm ha. Yanî termîneke me hebû Min dev ji termînê berda û ez pê ve hatim. Wellahî êvarî bes vekirina, bes vekirina yek pêr derketiye, zanê çi dibêjê Bedir? Dibêjê em zanin ji ber çê Xurşîd wanakê tikişad bûne wê dê û em zanin yanî pîlana wa çi ye û xotata wanakê çi ye. Go Bedirê digotiye, Bedirê digotiye de goyaxî ez çûme cemê, digo na na em zanin pîlana wa çi ye. Meyzê yanî yanî bi rengekî difikirin, bi rengekî go go nayê bala kesî. Belê. Yanî ew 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 dibêjî de ku Yekî yekî nivîsandiya yekî nivîsandiya Bedel Qertmînî Mihemed Mihemed Bedel Qertmînî Qahir ho. Qa yanî Xwedê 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 hemû ka hîdayet bike û ya talî em birayê hevdû re wellahî tiştek ser wa yekê be zan qehreman Yezîdî qebûl nake lê yanî bi rastî kesin hene Yanî camêrê weka vînakê ji xwe bi kar tênin û va ştegalîka wela hejmara vêca bînera digihê digihê hezarî ji wî werê ne wela tiştekî dibêjê. Keko ma ka te yanî tu çi dibêjê yanî ka te te tu çi şîrove dikê. Niha ev mewdûeyê nîdal î bo yanî tu werê tu werê tu xweşik şîrovekê tu xweşik şîrovekê yanî gelek şaşîtî çêbûn. Heta şaşîtî ji aliyê di aliyê me de jî çêbûn. Ji ber çê ji ber ku di destpêkê de Lazgîn î bo Lazgîn Îbo anî ziman jî ku birayê min ez zanim ku gunehkar e û dev avête birayê xwe jî. Dev avête birayê xwe jî. Û hewara xwe gihande rêveberiya xwe ser lê kesî lê nevegerand. Yanî di hingê de hineka lê vegerand ba ê bûba yanî yê heddek ji va kesê întîhazî re danîba ev ê vî mewdû îstixlal dikin. Yanî em em xwe jî ketine kêmaniyê de. Û ew vêca û nakê vêca berdewam in xeyo şev û roj xwe bi kar tênin û bêrêziya di heqê vê rêveberiyê, di heqê va şehîda de, di heqê va çika de. Yanî yanî cihê mixabiniyê ya. Ya ku ez dixwazim bêjim û ya ku ji her tiştî giringtir ji te re jî û ji Ednan Mîrza de ez zanim ku niha çi tedarî li Ednan Mîrza bû û yê çi serî kevê serê êşiya de. Keko yeqîn kin, yeqîn kin, yanî îştegalîk heye, dibêje lî kullî mujtehed nesîb, lî kullî mujtehed nesîb, her yekê yê bigihê ya xwe, yanî yê bigihê nesîbê xwe û nesîbê û ceza min cinsil fe'l, yanî yeqîn ke ku tu ji xêrê re bişixulê tê bigihê xêrê û tu ji xirabiyê re bişixulê tê bigihê xirabiyê, ê xirabiya wê li te vegerê. Û berê jî kurda gotiye qencî kiro bi xwe kiro û xirabî kiro bi xwe kiro. Ev kesê hinekî xirabiyê dikin. Bi xwe dikin ha. Kuro wek mesela xebat çemik wek mesela xebat çemik hima ê bakin ê bê hawara hawara apoçî hatin me ê me bikujin. Hawara. Em ê bêjin polîsa. Elo. Em ê bakin polîsa. Bêje fe'lê wan çi ye jî? Niha ê herin mehkemê jî ê xwe bigirînin jî û ê bê em bi şev ditirsin, em xewn tên ber çavê me û em newêrin razin û em newêrin ji malê derkevin. Ev hemiçik nîqat in ku ser yekî bidin isbatkirin, cizakî lêkîxin û cizakî ji yekî bistînin birayê min. Lê belê ne wilo hêsaniya ev ehmeq in, ehmeq. Ya ber hemi bên, ber hemi bên gilê hemil ser hev bibin şahid û gilhê qehreman Êzîdî bikin. Ber bê. Keko tiştekî dîtir, Ez ê tiştekî dîtir qanûnê ez ê şanî wan bêjim. bidim. Yanî ev qehreman hikûmeta Almanî nebê aqil e. Wextê ku ez herim bêjim qehreman Yezîdî tehdîdek daye min yan sixêfek kiriye min, ê bêje ka were ji bo çi tehdîd daye te û sixêf kiriye te? Ma ji te nabe me, me neyê bipirsê ka ji bo çi tehdîd çêbûye, çilo çêbûye, çawa çêbûye heta karibê biryarê di vê meseleyê de bidê. Ev na ji xwe de ji wawerên wela çûn gotin wela qehreman tehdîd daye min, Ê werin qirka qehreman kirin wî bavêjine hepsê de. Ne keko Na ê bira. werin meyzin bê sebeb çi ye, çi bûye, çi mesele çi Kuro çêbûye. ev tişt ev tişt Karibin biryarê bidin. bi van tişta serê xwe gelkî pê naêşînin jî dewlet. Te fêm kir. Tê here tê ji dewletê re bêje tê bê gilhê ez ê gilhê qehreman bikim. Ê bê çima qehreman xeber ji mir dane malayî li filan deverê ya. Heya piştî deh 15 roja mektûbik ji te re bê fefaxin eingestellt. Yanî em li dijî vî tişî ti isbatê ewî wadih li cem. Zanê, zanê qehreman. Ez ê, ez ê di got nabêjim, ez ê di got nabêjim û zê derkevim. Ji xwe gilhê min jî kirin, gilhê min berî Ednan Mîrza kirin. Tiştek jê nederket, hatine mala min got va wilo gotine, wilo gotine, min got, min got ev tiştê hinekê ne rast in. Û sûretin dabûn in wela sûretê wî ne li serê ciyê û û rahiştibû sîlah û ca çê min got ev sûret neyê min in hûn karibin îsbat kin neyê min in yanî hûn hûn karin îsbat bikin. Ma sûretê min in, ma ekîdê we lêkolîn kirine ku erê me lêkolîn kiriye ne sûretê te ne. Yanî me jî ew ew derewê wa nake zanin, ew derewê wa hemûka zanin. Dibêje tiştek ji va ştexaliya naderkeve. Tiştek ji van şexaliya naderkeve. Ya ya di dua ya di dua texsîs giran herê qeha. Baş e birayim ya dua jî bêje mêvan gelek hene ez dixwazim telefonê bidim wan jî kezeba min. Bavê heme. Ya di dua tiştekî tiştekî ez dixwazim bêjim ji hevala hemû kara yanî ha ji xwe hebin ev kesê hinekê kesnê gelekî xirab in û ev kesê hinekê yanî ştexaliya li ser yekî digirin. Kes yanî ji xwe ez zanim ku Ebdulwehab Xelîl derkeve birawo derkeve. Ino ino wela PYD jêr le mehan bê yan pkk jêr le mehan bê ino wela bi navê wa biştexilê. Lê ti carî ti carî yanî xwe nexina ino wela hûn bi navê PYD diştexilin wela bi navê pkk diştexilin. Evê hinekê însanê xirab in û karin her tiştî yanî li dijî mirov bi kar bênin. Û hûn bînin xêr û xweşiyê de. Serçavê min ser serê min Serçavê min ser serê min oxir bê mamosta. Birayê min Mekê Amêdî kamîra te ne rihê min Îmad Omer nizanim ez kamîrê ji we re şînim em min û kiriye nizanim çima kamîre çênabê yekî di li ser xeta telefonê heye Rodî hêdî te ez sûret ez ewê vekim riho deqakê bisekine Rodî. Ka Rodî biştexla. Rodî biştexla. Kerem ka Rodî. Wa Rodî. Spas gelek yê tê me çavêta birêz qehreman e tê me çavêta birakî hêjayî welew rexnê min te jî hene bes însanekî mêjiyê te vekiriye ez te digînim ji xwe zanetir tu camêrî tu kurê camêra yî mêjiyê te xereya Me dihn da te ew gotinê ku te mecal da yekî weke Ebû Corc golok firehî biştexilê were û Ebû Corc ne şexsekî siyasî ye û ne şexsekî îlamî ye mu'teref ê. Te te ew derfet dayê de tu çavê min de gelekî mezin bûyî. Min got gelo ku însanekî dijî yanî weke tu bêjî dijî Îdara PYD bê dijî pkk bê û di rêbaza Partî Gedî Kurdî de bê û te ev derfet te da şexsekî ne ji vê mistewaha. Manayê na dilê te însanekî dilê te vekiriye te însanekî jîr û zaneyî ez tême çavê te. Çavê te maç kim birayê min wer ser meselê wer. Rêz û silav ji te re. Bîma in û meyzêne mamosta Qehreman min got dinê ne dirê. Xwe jî hes bikî. Belê. Dengê te çû ji ber ji ber gotin. Min gotin ne nadirê de heqê te de gotine mumkine piştî vê îtîsalê ew gotinê nadirê de tu hes bikê jî rodî bes heşa min behsa namûsê nekiriye min behsa şerefê nekiriye ev ne ji exlaqê min e lê min heqê şexsê te de gotina nadirê de gotine jî kê Ji ber ew besek wextê çêbû roja şeva ew mijara wilo sêrt ma sêrt çêbûn rastî min gotin ne ne di heqê te de ne yanî weke tu bêjî min Ê saeta te ê saeta te ne xweş ez çawa bikim ji te vêca? Ez çilo bikim ji te? Te biryara xwe wilo li ser min te biryara xwe wilo li ser min da biraw. Dengê min ser layfê ne ser layfê? Erê ser layfê alem hesa te kê. Tamam. Meyze mamosta qehreman. Min gotin ne nedirê de di heqê te de jî gotin. Yanî min gotinin gotin min îhana te ya şexsî kir. Na şeref û namûs na ne ji exlaqê na tişt şeref û namûsa te şeref û namûsa min e jî. Bes welleh tu mîjiyê te vekiriye tu camêr kurê camêr î. Min dît wextê gote ew derfet da Ebû Corc. Ebû Corc ne şexsekî xuyayî ye Ne şexsekî elanî ye Ebû Corc feqet nav me de xuyayî ye me îhtîramatî ji Ebû Corc re şexsekî komîdî em li mutabaa besatî bikin komîdî bes mamoste Qehreman her bijî ji te re ku wilo tu vekirî xweşik bi mêvanê xwe re tu derfetê didê wa ji kî ji aliyê bê her bijî ji te re û gotinek gelekî muhim ez ê ji vî birayî re bêjim. Bêje kerem ke bira. Çi încazatê PYDê hebin derxa. Çi încazatê, heta ji te bê încazatê PYDê hebin bêje. Zanê çima? Ji ber îro we demek hinek dijminatiya PYDê dikin û hinek hevaltiya PYDê dikin. Ferq heye. Niha îro gazinek tu ji PYDê bikê xweş e. Gazin xweş in. Em hemû hişk gaz nakin. Îro tu gazinekê ji min bibînê tu min bikê xweş e. Ser keçam. Ser xalo re diştexim keçam. Îro tu gazinkê li min bînê xweş e bes te dijminatiya min bike ne xweş e. Îro dijminatîke kûr dûr di heqê PYDê de heye, di heqê îdara zatî de Ji heye, destê kê? di heqê vê Ji destê şoreşê de kê? Ji heye. destê wan Kurdê ku devê şoreşê berdane û baz dane û ne alîkar in bi şoreşê re, ew dijminatiyê ji dijmin bêhtir bi vê îdarê re dikin. Biraw, çavê te maç Rehmet be dikim, îro çavê te maç dikim îro min mêvanê di vê min zaf in. mijarê de Min ev îro min mijarek xwe çêkiribû, min ereba xwe tajo min mijarek çêkiribû. Min goya niha îro meselen îro gazin xweş in. Gazin çi qehebê xweş e bes îro gozgotin kê bêjim ez ji tirka pîstir bim ne baş e. Saet xweş. Rodî mêvanê me zaf in rihê min çavê te maç dikim. Silav û rêzê min ji bona te biraw. A bes di deqa derfetê Na te na birayê na xwe ez di ê deqa ricakê ji te birayê min alem li ser telefonê ye kezeba min û ne tu tenê. Erê ne di tê di deqa Camêr bidên gelek telefon. Qehreman. Qehreman min gotin Ev însanekî ev vekirî. deh deqa min da te birayê min de kerem ke dê di deqeyê din ji te re bilezîne 20 bira. deqa te da min 20 deqa ez sewt û sûra vekirî û bes ez ser xetê bim lêviya te min heta bi dorê bidê. Ê de kerem ke Rast bû bira. yan na? De kerem ke kerem ke. Temam. Meyzê gotinê mamoste Xorşîd hemû ji hêrêz û îhtîramê ne. Rexnek min li gotina Mehmûd Derwîş wextê dibêjê Ednan Mîrza 20 melyon dolar dizîne telîqê xwe dideynê. Dibê Ednan Mîrza 20 melyon dolar ji Rûsya diziya. Birayê me ez îro li Swêd im ez zanim ku Ednan Mîrza rojê 16 saetan li Almanya dişixulê. 20 melyon dolar ku Ednan Mîrza dizî vane. Ez ê îro şexîlek şexîlê Ednan Mîrza be ez ê milyardêr be ya Allah tu çi ji xwe re dibêjî yanî însanên ji tiştna dibêjin nake. Vê aqila de lo. Ema bi Rûsya zî be 20 milyon dolar. Wela go dolar Temam temam mewdûa me ne ev e mewdûa me ne ev e riho ser mewdûê de. Û mewdûa te ne ev e ez ê vê gotina xwe bi dawî kim û ez rêbûnê ji te dixwazim û ez tême çavê te hemî mêvanê te. Bijî ji te re bere vesê te vekirî bin yek derket go ne hevalê fikra te bêjî derfetê bidiyê de ber fikra xwe bêjê û heta Paş te were got karî bi wî qaneh jî bikê her bijî ji te re derfetê bide hemî mêvanê xwe mamoste Qehreman. Ez tême çavê te û ez tême çavê zarokê te û şeva te û mêvanê te Ser çavên bira oxir bê ser çava. Oxir bê. Hevala Emîne êvara te bi xêr. Alo. Alo. Hevala Emîne. Tamam dengê te hildaya min dengê min dengê te hildaya û camêr hesa te kin kerem ke tu çi xwazî ji me re bêjî. Tu bi xêr hatî û şeva te şeva te xweş. Tişt nabe bila tamam bike. Na na tamam kir tamam kir û xelas bû. Kerem ke vêce dora te ya. Hevala Emîna. Şev şev baş silav û rêz Serçavê min. Ji te û ji mîvanê te re. Ji bona te jî silav û rêz. Birayê Qehreman dengê min tê? Dengê te tê, dengê te tê biştexla. Birayê Qehreman divê mero hinek tiştan dema dibêje xaşik şirove bike. Ji bo ev nîdal îbo bûye mijara û bûye gundema her kesî. Belê. Mijara nîdal îbo destpêkê dema mero tiştik nekiribe. Erê. Me re tiştekî şaş nekiribe em çima em dibêjin dema gi em sirê nadin em seri didin. Yanî em di nav vê rêxistinê de wekî me naskirî wekî me va felsefa hinekî ji xwe re li ser vê felsefê em dimeşin em dibêjin em sir nadin lê em serî didin. Dema Nîda li Îbo şaşitîkî herî mezin nekiribe, ya pere pere mila bila bi qurbana sola pêlava şehîdê me bin. Pere cem e ne tişt e. Xwaziya her tiştik pere ba birayê qehreman. Qirêja dinyayê pere ne. Belê. Qirêja herî dinyayê pere ne. Ma ne tu destê xwe qirêj dikê tu pera tûp dikê. Dema tu destê xwe neke cihakî tu nexebitê za te pere jî nayê. Ema tiştê ji pera muhîmtir mesela vê însanî ev tişt dema hesabê xwe yî bi sala kiriye eva ne rojekê û ne heftakê de vê zilamî wisa kiriye. Dibêje dema me re tiştê herî pîroz ce me re çi ye birayê qehreman? Zarokê me re ne. Ne em dibên kezeba me re. Yanî tiştekî ji kezebê hêcatir û şîrîntir nîne. Rast e. Dema vî her tişt dayî ber çavê xwe û bi pera girtiye û bi revê girtiye, dêmeke li pîş çavê vî ne diya vî, ne bavê vî, ne xwişkê vî, ne birayê vî, ne kezeba vî, ne tişt e. Yanî tişt li ber çavê vî xuya nakin. Belê. Ger tiştekî wisa bi tişt bi ji zarokê xwe ve girîdayî ba, min dizanî ez bi xwe serbilind im, min tiştekî kêmayî nekiriye, min ê biçiya bi xwe xwe teslîm bikira bikta a ji we re ez û heqê min û hesabê min çi ye hûn dikarin bidin min ez cezayê xwe bibînim lê dibe min şaşitî kiribe dibe hinek kesa ez wisa kiribim lê ne wisa ye. Em jî wilo bêjin, em jî wilo bêjin. Ev însan rolekî herî mezin lîstiye. Vê însana tayê bi korona ye, alem niha riya Emin Mutehîdê de bi hezara alem sekinî ye, ji wan re teleb hatî wê bisefrin ji korona nika derkefin. Ev Nîdal Îbo tayêra xas ji wî re hebû ew anî Ewropa. Dema perê te vê zemanî de nîn be, tu nikare derkeve Ewropa birayê qehremanîyanê. Yanî vê însana ez ji te re tiştekî din bibêjim. Ew min îro hevalekî xwe dît, ew hevalê min milek destekê wî tiliyê wî hemû qut in. Ev însan li Başûr bû, Emen Mutehîdê jî re teleb şand. Ew zarokê xwe va. Teleb jî re şandin. Jê re okê hat. Ev feqîra çû, pîçî kir, çû rûnişt. Muqabelê soz danî ku filan rojê tê derkeve, ka binêre bin Başûr çawa ye. Ev derê îmze dike, wereqa temam dike, ehlê Başûr ser navî vê malbatê 10,000 dolar didin malbatekî başûrî, miletê malbata başûrî dewsa vî însanî rê dikin. Ev însan dinêre teleb jî re nehatî çima derneket, bi rêka enternet gulî dike, cihê sefaretê jê re dibêje birayê min tu dereng mayî, malbatek bi navê te gihîştê Ewropa. Belê. Yanê tu nizanê tê çawa bikê. Ev şoreş fe tirên e, tirên e birayê şoreş. Ev tirên fergûnik dimeşê, fergûnik dadikeve. Yanê her dema tirên derê fergûnik bî dû fergûnikê yanê vala dibê û tiji dibê û bû dimeşê. Ema tu nikanê ji bo şexsikî ma zarokê Nîdal Îbo kê gotî di hepsê de ne? Ka were bibînin ku zarokê wê ciyê herî muqedes de jiyan nakin. Bila wisa piştre wisa biaxivin. Cihê zarok tî de hene, cihê hinek kes. Ev zarok ji ji hinek kesa hatine parastin birayê qehreman. Belê. Ne ji bo tehda û zilimî lê bibe wisa kirine. Ev malbat ji hemû însanê din hatine parastin. Çima gelo çima ev milet wisa fêm nake? Çima ev milet her tim tiştê xerab dibêje? Bila Ebû Cur bi qurbana Mezlûm Ebdî bê. Mezlûm Ebdî ya aîla Mezlûm Ebdî, Mezlûm Ebdî hediya da Kurdistanê, hediya, hediya yanê bavê wî baxşîşê Kurdistanê kir. Çawa devê va digerê ser Mezlûm Ebdî biaxivin ya? Bavê George xwazê dewsa Mezlûm Ebdê de bisekinê û rûnê û ew mazotê. Wela biroye qehreman dema Ebû George bibe Xemiçkê bibe mazot. Ez ê dev ji rêxistinê gî berdim. Min got Kurdistan hemiçikê bê mazot. Hevala hêja Çavê çavê te baş dikim. Ka êdî bela xwe li Ebû George nede xem nake. Ebû George cem min bi rastî jî Ebû George ez dey nakim Ebû George ji Ebû George aciz dibim wexta ku Ebû George çê tevayî besê wan kesa dibê ew kesê ku heq da wan li PKK ye. Ebû George ez zanim ji ser çi aciz e Ebû George 5 bermîl mazot ser 5 bermîl mazot aciz e bi şeref û namûs ku ez herim Rojava. Got ji destê min derkevê ez ez ê 15 bermîlî hazir bikim û bibim Kobanê zê be bû George vegere ji te 15 bermîl mazot. Ya ya birayê qehreman gi ji bo 5 bermîl mazota ez jinik im bila were ez ê 5 bermîla ji kîsê xwe bidimê. Ey min çavê te xwarê. Walla ez ê ji kîsê xwe bidimê. Ebû George bi qurbana te bê. Ne wisa ye. Ne wisa ye birayê ezîz ne wisa ye. Ne wisa ye hevalê hêja. Ma ma 42 sal in e ya carna jî em difikirin em dibêjin ka em ê Kurdistanê ji kê re çêbikin lo. Xwedê ez ê vê tiştê ji te re bêjim. Başî min ez ketim Facebookê carekê min çend dikûlo li ejan li wan nerî hevala min Dengê wan nas kir got ne filan kes û filan kes e min got belê min dî kenî serê xwe hejand min got çima dikenê got ya û apoçî xwazin ji va re welatkî ava bikin ma ev ê welatan a got xwedin kuştin ji bona got van bikin xwedî welat hevala Emîna çavê te maç dikim silav û rêzê min ji bona te mêvanê me hene gotinê xwe yê dawî bêje. Ez çavê te û mîvanê hemî welatpariz û wê dilê xwe li ser Rojava û wê dilê xwe li ser Kurdistanê çavê hemîya re dimûsim û ji Rojava heya cihê lî silavên germ ji we re dişînim. Bila her kes jî birayê qehreman bila her kes jî baş bizanibê demeka gula yeka sûsina ye. Dem tim nabê ya gula. Çavê te baş. Yek ya gula, yek ya sûsina ye. Her bijî, her bijî. Kijan rojê bê jî, kijan rojê bê jî her kesê bi xwe were hesabê xwe bi xwe bide. Çavê te maç kim gelek spas hevala Emîna silav û rêz. Şeva we bimînê xêr û xweşiyê de û înşallah bi hêviya herî mezin in Bi hêviya me yî dilê me yî tiji êş, em her kes li ser axa xwe û li welatê xwe û Kurdistaneke herî pîroz bi parçakî bibînin. Ser çavê min bi xêrê Xwedê hatî û şeva te mînê xweş hevala mîna. Ser çava ezîzî. Ser çavê oğlum. Hevala mîna ser WhatsApp me re bû Facebooka wê nina. Ji ber wilo jî tevayî me bû li ser WhatsApp. Ebû George ne hewce te here li navê Emîna bigerê li ser Facebookê û tu bibînê. Yan tu rabê sûretî şaş tu bela nekî. Tu nebê hev Emîna ya qehremê reştexiliya û tu xeber û me bera bide Facebooka wê ne. Kî dixwaze ev bavê armanca baxirkima. Bavê armanca me re ya. Bavê armanca me re ya. Êvar baş bavê armanc. Êvar baş Axayê Qehreman, silav û rêza min ji te û ji mêvana hemiya re heye. Dengê tê? Dengê te tê, dengê te bilind e û her kes hesa te ke. Muxtar Ispanya zê te derbas kin piştir birayê min. Kerem ke birayê min. Belê qurban, gelek spas dikim. Dubare silav û hurmeta min ji te û temaşevana hemiya re heye. Ji bona te jî silav û rêz. Bi rastî min dixwest ez li ser du xala biaxivim. Xalek jê xwişka Emîne Dengê vîdeoyê bavê Armanc dengê vîdeoyê li cem xwe kêm bike Rehîm dengê vîdeoyê li cem xwe kêm bike. Ez ê dengê weşanê kêm bikim ji bo dengê derê. Belê, yanî dixwazim ser du xala biaxivim bi rastî. Xalek jê xwişka Emîna Berferehî behs kir, mesela vî Îbo, ev mirovê bi navê Îbo ku wilo weşan ew kiriye, yanî di weşana de li Rûdaw, li Arkê, li hemû qenewatî ê ku li dijî Rojava kar dikin. Mesela xwe bi şêweyekî atifî suretê wa zaroka dirabê û dirakê û dixwaze raya giştî bikişîne aliyê xwe. Mixabin yanî ez di vir de dibêjim dibaya çi birêveberiya min bicibaya yan çi berdevkê asayîşê berdiva bersifa va rageyandinên seqet dabaya û hemû van re derxistibaya. Ji ber ku kesê ku birêveberiya Rojava nas neke yan terzê wa, üslûbê wa nas neke wê şaş ser wa biaxivê. Lê belê îro em dizanin li vir li bajarê ku ez lê pirsgirêkeke di neqaba zilamekî û pîreka wî de derketin, pîreka xwe tasfiye kir yanî tune kir. Yekî me Şingalî bû, polîs hatin zarok birin yanî. Îro îro yekî weke Nîdal Îbo ege cirmekî mezin, ege fesadekî mezin, ege hinek melefat nebirbin, hinek sirriyatê vê rêxistinê nebirbin, îstixnayê jina xwe û ji zarokê xwe nake bi rastî. Ji xwişk û birayê xwe û diya xwe nake. Ez mîsalekê ji te bêjim, hevalê qehreman, dosya melefê pênc çalakvanê Behdîna ê ku li ser nerîna xwe Partî Demokratî Kurdistan û girtin avêtina hepsê, Mesrûr Barzanî û avêtina hepsê ku ewayan xwestine sefareta bi teqê nizam çi bikin, feqîran rexneyê xwe kiribûn, mamosta ne û rewşnamevan in dawa maaşê xwe dikin, yanî dawa azadiya azadî û mafê mirov dikin di Herêma Kurdistanê de. Şêrwan Şêrwanî derkete mehkemê, çi gote ê hakim? Got cenabê hakim, got asayîş ji te re bêje yan tê qufla tê yanî pasporta Facebooka xwe bide ji bo min Facebooka te meyzênin yan jina te bêne pêşiya te, em jina te bênin. Yan me jina te rût bikin li pêşiya te. Deqakê, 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 deqakê bavê Armanc. Bavê Armanc, bavê Armanc. Yanî ê hakim, ê hakim got wî kesî navî çi bû? Ew ê got girtî. Şêrwan Şêrwanî, Şêrwan Şêrwanî yek ji wan çalakvanê Behdîna ê ku hate girtin. Şêrwan Şêrwanî bû, mala şivan bû û sê kesî dî bûn, nizam tecekê Goyan tê Facebooka xwe veke. Parlemanê Swîd li Ewropa kar û xebat ji bo tê kirin yanî. Goyan tê Facebooka xwe vekê yan jî em ê jina te bînin darî çavê te tazî bikin. Li Başûrê Kurdistanê. Di Mutemer Sahebî de vîdeo li cem min e, gote hakim got cenabê hakim. Got cenabê hakim ana belê belê. Got cenabê hakim got ana asayîş te re bêjîn. Yan tê reqem sirriya xwe tê reqem sirriya xwe bidê em facebooka te vekin yan jina te bêne miqabilî te jina te ew bikin yanî rût bikin. Yanî meqseda min çi ye? Camêr ji bo jina wî newê girtin, jina wî newê mehkemê, newê asayîşê her facebookê xwe vekir û got hûn çi dixwazin hazir im bes nêzîkî namûsa min nebin yanî nêzîkî Namûs û kerameta min nebin. Ê ev zilam, ev zilam çi sûc û çi guneh kiribê, ez bawer im sûcî mezin e. Eger sûcî ne mezin baya, her du sê, du, du zarok, sê zarokê weke sê gulan e, ê de bawer bike ji bo zarokê xwe dê li dawiya dinyayê ve serkevin. Rast e, Yanî dilpak zarok Kurd kezeba mirov in û hevjîna te namûsa te ya. Eger tu çûbaya xwe te edam nakin yanî. Eger tu cirmê te ne edam bê, tu edam nakin yanî. Wextê DAIŞ'in, kesê DAIŞ'ê ku destê wan di xwînê de nîne, bi bi seda DAIŞ'ê ew berdane yanî wê çawa te ew bikin. Demekî di vir de ev silam çûye Qaîda Hemêm û weke wê xweşikê jî gotî bi hatiye derbasî Ewropa bûye, defterek, du defter, sê defter yanî 20,000 dolar serf kiriye heta gihayê vê derê. Demekî di vir de eger vî zilamî meblexekî mezin pere nebiribin û melefatên nebiribin û esrarnî vê birêveberiyê nebiribin, wê çime rêveberiyê wilo israr bike ser milefî? A divê miletê me vê tiştî bibînê. Eme ev weşanên ku di xizmeta şerê taybet de ne, ev weşanên ku ku ji bo berjewendiyê hizbayetî û kesayetî û heqdekî wa. Li hemberî birêvebiriya Rojava heye va didine karkirin, mixabin ev nuqta nuqta herî ku ez ser disekinim dibuaye birêveberiya Rojava yan îdara Minbicê bersiva va kesa dabaye. Ev nuqtek. Nuqta di to ya ku ez deqekê ji wextê te gelkî nagirim wextê mêvana jî ez zanim gelek li ser li ser sirê ne. Ev weşanên ku çêdibin weşanê munezem in, ji qenatê Ark bigira, ji qenat Kurdistan 24 û ji gelek qenawatê dî qenatê Rêbaz û ev kesê ku li Ewropa jî evana hemû munezem in, ne heqdekî şexsî ye û ne ku wela efewî va va ne efewî jî va va weşana çêdikin, bera her kes bizanibê. Ji bo vê her kesê ku ku diaxifê dostên tevgerê bê, dostê PYD'ê bên, dostê dilsozê birêveberiya Rojava bin, bi berdewamî bi navê xwe şexsî biaxifin. Nebêjin em bê ez weke şexsê xwe biaxifa, bere nuqtekî zeîf ser we negirin. Ji ber ku evana bawer bike li Rojava jî casûs bûn, li Rojava jî îstixbaratê dewletê bûn, Bawer bike rapor ser gundiyê xwe û ser cîranê xwe dinivîsandin, eyn wezîfeta xwe ji Rojava rakirine anîne vê dê ji dêla Emnî Sûrî niha bûye teslîmî polîsê Almana û êdî êdî dikin ji bo yanî şeref û keramet bi mirov re hebe çawa ez ê çim şikayeta te bikim yanî çawa me xwe xine qeşmer di mehkemê Almana û di mehkemê dewletê Ewropa de. Pirsgirêkeke te heye, ez ê vak me camêrkê xwe yo bi Xwedê bi qehremaniyê ji dil aciz dikê, qurban jê re bêje ber cak gidî, vî îslimî li hemberî bi kar newênê. Ya xwedî xêrek heye, camêrek heye. Em em rabin serê zimanê hevdu bigirin û em hevdu bibine mehkema û hevdu pîs û bênamûs bikin di va ewê Ewropa de. Em ji qîmetê miletê xwe jî dadixin, em xwe jî bêqîmet dikin û li ser va weşana jî dubendî çêdibê û siba mirov çav li hevdu dike, bera êdî xortê me, şebabê me di cada de pêçîda hevdu negirin, zikê hevdu tijî têr neke, kêr nekin, belayê ji hevdu çêr nekin. Yanî em ji bo berjewendiya gelê xwe diaxifin. Em naxwazin yekî Apûçî, yekî Berzanî, yekî Ji nehcê wî çi bê bere bê em naxwazin tu li hewa xwîn jê werî. Yanî armancê me jê ev e ez qurban ez ez qurbana te me spasiya te dikim ser vê mubadera te û rêz û hurmeta min ji temaşewana hemûya re ye Ser qurban. serê min bavê Armanc ser çavê me hatiye rihê min oxir Gelek bike. spas mamoste Ser çavê qehreman me çavê min î. Zo Muxtar Ispanya Muxtar Ispanya me derbas kir. Êvar baş birayê Muxtêr. Êvar baş hevalê qehreman çav baş î. Tu ser layfê yî kerem ke rihê min. Em baş in gelek spas. Ê temam temam sev baş te mîvanê te re ji hemû kesê ke li me guhdar dike bi rastî bala me re dikişînê. Nabilyon Bonapartek me jî derketiye vê dibêjin calî bû zanî. Kî derketiya? Nabilyon Bonaparte. Nap Napilyon Napilyon Nîdal ê bo. Erê. Nabilyon Bonaparte ki me ji derketî Nîdal ê bo zanî ya. Nabilyon Bonaparte ferqê ye. Yanî kê me bi çi rengî werê kî nizam îro va du mehna sê mehna son zarokê Nîdal î bo kirine mismar ciha ji gelê ji gelê nehjê Berzanî re ez wanî bêjim. Kesî me nehiştin, jineke me nehiştin, qîzeke me nehiştin, gerîla nehiştin, Qendîl nehiştin, pkk nehiştin, YPK nehiştin. Hemû kes li dane pêş xwe û xebera vê dibêjine li ser van leyfê zindî. Ya ma ji wan yekî nefikiriye nego ji bo çi wextê hûn dibêjin Nîdal Îbo pere revandine îşê me Nîdal Îbo tune ye. Tek hûn dibê em zare dixwazine, va milet dibêje em zare dixwazine. Uça diya zarê naxwazin xwe diya zarê nakin nabê çira li diya zarê hatî girtine were kes kes nabêje ji bo çi diya zarok hatî girtine hele nîdal me fehm kirî xaynetî kirî xayneta mezin kiriye milefatê îdara zatiyê revandine pere îdara zatiyê ê yetîman ê însanê hane feqîr û fuqare ê ê feqîr û fuqare ku kê me li wan bela kirin miaşê wan ratibê wan ê zarê yetîman û şehîdan rivandî ye 3 mîlyon ew jî 3 mîlyon e 3 mîlyon bîtir e rivandî û me giştî vê derê jî ew li xerbî li xerbî min mijê di qebûkî lê em zanin nîda li kê derê ji rat kerde zanî bi vî rengî şûra nîdîr nake derdikeve welle em qala dîfaa nîdîr nakin temam dîfaa nîdîr nakê tu dîfaa zarokê nîdîr dikê sibê heywanê diya me û kuşka me û YPG û YPJ û Qendîlê dê ber pey xebera dibijî me baş fehm kî temam hê tu çira şûra qala şûra nîdîr nakî temam jina nîdîr nakî. Ji bo çi jinan nînî re girtî yek nabêje bi yek ser rayfekî nabêje belam ku keramet û namûsê xwe re keramet û namûsê dikine em jî werane û çira xwe jinan nînî nagire hûn neqêne keramet û namûsa me giyane çira van jinkayê hatî girtine û çira ji xwe zarokê dikine î jinê nînî nagire ew hemû kes zane nîda jî zane Alan. ku jinê xwe jî biz Alan Enas ez ê te sefhê bavêjim biraw nehate vê derê xebera ji berzaniya re bidin ez ê vê neqlê ewa te xera bikim lê cara di tê werê avêtin birayê min. Birayê Alan Enas xebera ne ne berzaniya û ne ti kesî qîma min nayê xeber wê roja başî beriya du roja me tiştik bi serê 100 bavî hev dide nehişt. Em nexwazin ew jî redil fela sê meha bû. Redil fela sê meha bû ez hêvî kim ti kes xebera nedê biraw. Bere layfê me nebin wek layfê wan. Vêca tiştê tiştê qibhetî ya û tiştê ku serê kîmî nesekinî ew tên dibêjin abê ya ûn xebera din ya ûn xebera ji me re bêjin ya û exlaqê û exlaqê xebera ye û ti kevê layfê wan serî heta binî xeber in. Û ê ku diştexilê jî bêxebera nedin piştî wê ştexaliyê jî abê zê ha û ha bi diya we bikim. Exlaqê me ne exlaqê xebera ne wan dest pê kirî ewna xebera dibêjin ez sibê heta êvarê ku jinek û şehîdek jî nehiştin vî re xeber gotin jineke me jî Qendîlê nehiştin û xeber vî re gotin û jineke me jî li Rojava nehiştin xeber vî re gotin ser be serê jî dibêjin hûn ji ji qîskê YPK ê YPK ê YPJ YPK jî hûn darin bixişê ereba dikin dîrezûyê Reqê va gotina gelek ser be sazê bi xwe ji Reqê ne xwe ji Reqê ne madem ku ew dawayê Reqê hebû Birayê me Muxtar Muxtar bela xwe ji wan veke rihê me bela xwe ji wan veke mêvanê min jî zehf in kezeba min o çavê te maç dikim. Bêje kerem ka. Zarî zarî bû zarî Nîdal Îbo ne li hepsê de ne jinê Nîdal Îbo jî ne li hepsê de jina Nîdal Îbo zarê xwe xwestine hevalê ji zarê wê jî re birine cem mal di vêlakê de ne vêlak jî li xerbî Minbicê ye a malbateke şehîdan jî têde ye min têlefûna wan kirî li wê derê jî li cem mal in ne li hepsê de ne ne zîndanê de ne va şûrê goşe li ser besan û Vilan bê van bû serê di mehne van gotinan dibinin van îdina em bû tiştek me de nema tevberî jî heqekî nîdal îbo jê ez tê vê gotinê bikime bira va gotina jî tikê di deqa deqa nîvekê ji min tehemûl bikiyê. Madem ku hûn dibîjine nîdal îbo hatî vê derê û birayê xwe jî tixtorekî fehman e dilê xwe tixtorin gê fehman in fehman her pêş qapî pêş qapî Umma Mutehidê rînin çadirekî xwe îhtisamê vekin û aramî vay ku wera dibêje kî em bi we re û we nakene ha î we nakene hinek li yek gav dîn derketî ji Medrîdê derketî li asimî Îspanya xwe diçirînê dibêje ez jî nîzalî bû re min temam bira nîzalî bû vê vê mişkilê xwe zû hel bike a Ew ê got Nîdal Îbo re bê xayîn e, ew ê got Nîdal Îbo re bê diz e, ew ê got Nîdal Îbo re bê faşil e. Îsa qita xayîn e bi xwîn e cangoriyê Kurdistanê re di çavê min de. Ê got ber birayê Nîdal Îbo bê pişta Nîdal Îbo bigire ins ew bi xwe jî ez ji Lazgîno re bêjim Lazgînê çavpehn re. Lazgîno heger ti rast e ti textor bûa, ti ser wan besa de dernaketiye û besê got bi şev û rok keramet û şeref û namûsa şervanê me dibêjin. Got birayê te heta şevî dibû, ew jî insanek ji wan şervana bû, wezîrik bû, got behwerî dabûnê û behweriya xwe kiribû nav lepî xiyanetî li behweriya miletkî kir. Lezgîn bi xwe lezgîn ne besekî ereba hîşt, ne televîzyonek hîşt, ne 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 sahaf hîşt, ne tiştek hîşt, ne filan hîşt. Sibê hetayê we li sorî şûrê wan zore rakir û hinek jî pêk hatine ew jî kine pare pare. Temam me van mişkila fehm kir ê ku teda min bibe berî ki ez kêm lezgîn re birê lezgîn re ez kê teda min bime mixtarî Spanya. Bira li sahê Berlînê li sahê Berlînê Xêmek xwe yê îhtisamê vekin, elan bikin, î ku ji vir de nerê wan wan re bi wan re nekeve bin wê xêmê, bira ez ne ji pişta bavê xwe bim. Ew hevalbendê xwe yê hana ku bîr derkevin dibî aman dixilî zû besa vekin, xwe rewa kin ser besa jî ew giştî dera wan lê dikin, kes dostê wan tune û ez vê gotina min e Gelek spas, gelek spas Muxtar. Însanekî emîl e, însanekî emîl e, însanekî emîl e, însanekî welatfiroş e, welatê xwe firot. Perê aramê revandin bira vegerê welatê xwe. Gelek spas gelek spas şev baş rihê min oxir bê birayê min. Ser çavê min birayê Kasir Kasir bavê Rêdûr bavê Rêdûr min telefona te da. Bavê Rêdûr telefona te lê nade çima? Bavê Rêdûr ez hêvî kim tu telefona min a xasê xî. Reqema min a xas. Bavê Rêdûr. Em ê telefonê bidin di sê însanê de em ê rajinê ê hevalê Şervan û hevalê Brahîm Kaban em ê rajin wî jî û ez hêvî kim bavê Rêdûr Êvar baş. Êvar baş mamosta Brahîm Kaban. Hûn çawa em baş in? Em baş in sax bê. Pêşî de dengê min darê min. Dengê te çê dengê te çê. Êvara her kesî baş be ez spas dikim. Bi rastî yanî ev wisa ev beşê zindî bi rengî xweşik û delal û bê xeber û bê siqêt gelekî baş e. Yanî zate Meriv dixwaze namak bi gel ge. Yanî ez guman dikim te jî xweşik yanî ev mesela bi rê kiriye û saeta te gelekî xweş be qehremanê Ya te xweştir Brahim. Ser çavê min mamosta Brahim. Na mirov ji xwe pirs dike wisa pirs ne mentiqî. Yanî pirs ne mentiqî mirov ji xwe pirs Pirsa yekê ev ya ev însana bi rastî îxtîlas kiriye. ENKS 24 satan şerî vê îdareyê dike ji ber ku va îdara pastîn tide hene. Ev însana past dide. Teyib hel meqûl e va ENKSa di şev û rokê de wisa rûy xwe guhêrî hîdo dîfaa pastînan dike. Eva bi rastî meriv kenê mirovan tîne tê. Hinkî ya henekê xwe ev ENKSa bi civakê dike. Yan ev kesên hane ku 24 saetan ê ku ser destan derdiketin. Digotin va îdareyê fasid e. Kesê fasid di vê îdareyê de hene. Va îdareyê xerab e. Û milet nizam çi dike, ew kesane hêro derdikevin dîfaê kesekî fasid. Yanî nementiqiyet di meselê de ye. Zanî? Ya ema vaya ereb dibêjin siyaset keyl mikeleyn yan wehy tune yan ev ya axaftinê van ji devî wan û ciya tinî ji derdikeve. Yanî sibê axaftinekê dikin, êvarê yekê dikin, eva cî bi rastî pirseke mezin. A didiya ez dixwazim wisa bi rihekî kurdatî biaxivim. Niha ev însana îxtîlas kiriye, ev însana reviyaye. Taban va însana milê guhdarê kir bi rastî sê çar car. Her çar carên ku derdikeve ser beşên zindî jê tê pirskirin ka çi heye, kê fesad kiriye, kîjan şexsa wî pas bir Munbicê, îdara Munbicê ka navan bibêje. Ev însana bi rastî kesî nabêje. Mena xwe melûmat, oformasyon li cem vî însanî tune ne qehreman. Tiştek tune ne. Mena xwe va însanekî pas. Û îdare jî ne meqûl e viqasa îhtîmamê bi yekî bike, bi şopê yekî keve bi rastî yekî bişopîne li vê derecê ku ev însana neyfasin be. Teyib, dema ku îdare muwacehê fesadê dike, em dibêjin ev kesan bin hema muwacehê fesadê dikin. Kerem ka. Dema ku dema muwacehê fesadê nake bi rastî elo? Belê belê dengê te tê mamosta kerem ka. Dema muwaceha fesadê nake divê çima nake. Teyib ev însana însanekî fasid e, jîdara me mûjê ye û pere kêm bûne. Pere sê milyon dolar hatî dizîne. Teyib ku va însana dizî nekirî di qiyada min mûjê de. Çima vî însanî nabêje yanî çima nabêje kê dizî kirî? Bira navekî bibêje, bira milefekî veke, bira wê filan şexsî dizî kiriye nabêje. Yek. A didiya. Ez bînim wisa ev tişta kî dike ku îdare meselen herê aîla wî bîne bigire ji bo vî val cem jî pirsê kesên guhdar bikin bîtirî heft însan, şest însan. Va min disekinîne bi rastî qehreman. Kerem ka. Çima min disekinîne? Ku ev însana ne girtî ne, ma viqasa televîzyon rojava kar dikin, aciz in ku herin ev zarok û ev malbatê hane ku li malekê xerê dikor heye bale ez nizam kê diko diko li malekê ne. Bira herin cem wan a bira bibînin. Yaw çima na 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 birayê min birayê min birayê min birayê min rihê min niha di mala te de di mala te de ne tu xwediyê malê yî ez karim werim dawa û doz kêl te bikim wez bê divê li ser kêfa min bê halo. Divê televîzyona te li vê derê bê, divê kenabê te li vê derê bin, divê berada te li vê derê bê. Birayê min, divê tu li vê derê rûnê, pîreka te li vê derê rûnê, zarokê te li vê derê rûnin. Ew dibêjin siyaset dest seraya. Yanî em karin çi siyaset bimeşînin? Ji ber rastî bira em heneka nekin. Yanî îro sosyal medya û îlam û ev ca ev malbata han ew kesên han derdikevine ser televîzyonên Rodawa û Ark TV ye û nizam çi ye û nizam çi ye û nizam çi ye meseleyê hêdî hêdî îlamiyên wisa bi rastî gendîbûnê çêdikin. Bira em bi ya qehreman. Ez dixwazim em însan ne kurd in bi mentiq meselan re taamul bikin. Em bi rengekî eşwaî nekin. Em mentiqiye taamul bikin. Ev qediya gihîştî ragihandinê ye, ev qediya gihîştî ragihandinê ye. Temam. Em çawa vê re taamul bikin? Divê îdare bi rengekî mentiqî vira teamul bike. Mesûlekî îdareyê heye bira sûretê wan dernexe, bira vîdan dernexin. Mesûlekî îdareyê tesrîhekê bide. Mena xwe ev tiştên ser Facebookan çêdibin. Ez ji te re jî dibêjim û kesên hicûm dikin jî dibêjim. Ew kesên hicûmê dikin ez dibêjim, ew kesên dîfayê dikin ez dibêjim. Kesên ku dîfaya îdarê dikin ez ji wan re dibêjim û kesên êrişê dane ser îdarê ji wan re dibêjim. Îdarê ha jî we tune. Ne we guhdar bike, ne we haje we hê, hetna mesûlek derneketî ser me axiviye. Mena xwe ha jî we tune, besê we û tiştê we bi rastî nagêne îdarê bi wek hûn tesewir dikin. Ji ber vê ê min ez kê sê tiştan dayî bibêjim, ez demîrî xwe bi mentiq diaxivim. Ez naxwazim wisa bibim îdarê wisa wisa wisa. Ku ez ji îdarê re bibêjim we ev însanana girtine we baş kiriye, wê demê ez îdarê de'm dikim, îdare tiştê xelet dike. Dema ku ez ji îdarê re bêjim va kesan berdin, ziran nake dizî jî kiriye, ez ê wê çikayê bize gunakî bikim. Ez ê mena tu bibêjime fesadê bibe bira fesad jî çêbibe. Mena xwe çîrok wisa ye. Ev însana fesad kiriye. Baş e, ez ê tişkî, ez ê pirsikê ji te bikim mamoste Birahîm. Ez ê pirsikê ji te bikim. Bi şeref, bi namûs, bi xwîna şehîdê Kurdistanê, got sibe îdara televîzyonkê bişîne ceman û Nîdal, zaroyê Nîdal Îbo û jina Nîdal Îbo kiribe vîlak xemis nicûm, vîlak 5 steyrik û bêjê vana û jina wî derkeve û zarokî derkeve bê heyra bi Xwedê jiyana me ji niha Ji berî niha xweştir e jî. Ê dîsa layî favekin ê bê wela di bin dextê de ne dext li wan kirine û tehdîd dane wan û gotine divê hûn halo biştexlin. Birayê min ev li îdarê û hêncetan e. Ev ne însan in, ev ne beşer in. Ev heqûd in heqûd. Hevalê qerem ez ser wan nabêjim ew yana niha ew qisa Îbo xelas bê vê qisa Mistefê vekine. Mistefa xelas bê qisa Hemo vekine. Ez ser wan nabêjim. Ev kes ne Ev ê zimandirêjî dikin li ser vê îdareyê mesela wan ne Îbo ye. Ew ya na feqir ji xwe re sîsmar dikin. Kî şexis, kî mişkile ber wan dikeve sîsmar dikin. Yanî gava dîm dê hevalek jî bi rastî tiştekî dibêje, dibê li Almanya ku heger zilmek wisa çê dibe polîs tê, Jugendamt tê, ê xwedî zar yan zar tê, tên zarokan bine cem xwe. Bes Jugendamt eynî zaran dibine cem xwe, eynî vî şikî dikin. Bes. Mamosta. Brahîm, dengê te qut bû. Elo dengê min çêbû? Dengê te hat, dengê te hat birayê min. Gotinê xwe yî dawî ji ber got ser telefonê gelek hene rihê min. Ez ê bikim. Ez nerezibûna xwe li bê rastî dibêjim ji bo vê îdarê. Îdare kanê meselê mialice bike dûrî vê meselê. Bira mialice bike ne ji bona wan a, ji bona me. Ê em nêzikî îdarê. Ji bona em ê nêzikî îdarê. Na na ji me re ji me re ne lazim e. Ji me ji me re ne lazim e. Li çavê min de her tişt li ser kêfa îdarê ye birayê min. Ê go li wê dê xwînê dê, ê go tebê bînê û kedê dê asil ew in. Ew li ser erdilwaqe in. Ew zanin çi dikin, ew zanin çi baş e. Ji ber ku ez xwîna xwe nadim bi malê dinyayê tev de heger min xwîna xwe da biryar biryara min e tişk ji xwînê bihatirnine dinyayê de birayê min. Çavê te maç dikim mamoste Brahîm gotinê bike. Gotina dawî qerim e. Kerem ke rehî be. Wext pirsekê çêkir a dawî ez bêjim. Kerem ke rehî be. Ev îdara ev îdara dibê guhê bide ser dostên xwe. Dostê xwe ne dijminên xwe. Li dostê xwe guhdarike. Ne mehna xwe kêmasî vê îdarê ye û îdare tiştê xwe nizane. Bila dostê xwe guhdarike û bes. Saeta te xweş bê silav. Ser çavê min ser serê min ser çavê min rehê min. Marî mar daniya tiqbel ixtek يروح على الجبل انعل على اخلاقك وانعل على شرفك وانعل على كرامتك هجر كرامته وشرف ترى هيا انا اقبل اختي وامي وزوجتي وكلهم يروحون على الجبل او دچيادا اخا باللنجيوان اشتو صد بابيتا بشرفتر وناموسترن قواد بناموس Mamosta Kasir êvara te bi xêr. Yaw hin jê hene bi rastî jî hêlguhek ji exlaqê xwe derkevê. Yanî di çiya de ka baş e kî diya te biriye çiya de bi zorê dor diya te ketiye heta got vê ştegaliyê nivîsê. Birayê Kasir kerem ke rihê min. Silav û hurmet ji te re û ji temaşevanê te re. Ser çavê min Ji her kesên birêz re, her kesên birêz re ez gelkî spasiya mamoste Îbrahîm Yaban dikim û çê kesên derket û bi taybetî dîsa dubare mero li tiştê çare bigere û wek ana mesele te anî ziman tiştên pir xweş hene. Îdara zatî xisûrê efû bike ku ji bo sê milyar dolar û ji bo milyarek dolar Em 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 kesa heciz bikin ez hêvîdar im yanî deng belkî ji bo dubare nebe ez tu li ser besê ya. Belê. Ez dixwazim du tişta tenê bibêjim. Yanî heger yanî tiştê yekemîn wexda ku gimero tê bifikirê. Em dewletek in. Ji her yanî em ala in. Dewlet bela her kesî bû çavê çûçik li min nenare. Ez tenê dixwazim ji wan temaşevanê te re, ji 600 700 temaşevanê te re, heger îdara zatî wan dimesilîne, ez hêvîdar im ku binivisînin. Erê îdara zatî me dimesilîn. Yan jî belam henekê xwe bev nekin. Berî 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 vî jehro, berî Nîdal Îbo kî hebû? Nîdal Îbo, çareseriya me pê re ji bo pera, na dilê min. Meselê me bi Nîdal Îbo re ne ev tenê ne. Em nayên her tiştê xwe jî şîrove nakin. Belkî ew şîrovekirina han di hundirê zikê te de ye û ez zanim tu zanibû wê meselê. Ema tenê tenê tu dibê temam ez ê bera dû Nîdal Îbo bim yan jî mesele Nîdal Îbo çi kirî yan jî çi nekirî. Nîdal Îbo meselê wî ne pere ne. Meselê Nîdal Îbo ne ew kesên ku wela bi seda wek Nîdal Îbo reviyan bi bi trênek wek ana heval Emîn negot kî. Yanî em vekirî ji hev re bibêjin wê hinek ji vê trênê dakevin, wê hinek li vê trênê siwarên, wê hinek ew bikin, wê yanî biborîn. Ema tenê tenê çima nabêjin kî ev vî Nîdal Îbo çi kiriye? Ema tenê tenê bera dû pera didin. Ma mesele Nîdal Îboyî. Ma berî Nîdal Îbo çi hebû? Berî wê na bi xebera bi filan ketin, bi xebera bi te ketin, bi xebera bi min ketin, bi xebera bi ewê di ketin. Yanî ji xwe re kirine çareserî kin û filan keso girtin û filan keso berdan û filan keso ewê kirin. Temam em ê bînin ser Ebdirehman Abo ne do pêr dema gok ji ewê derket ji xwe re li li ji xwe re li li temaşevana a Mehmû Mehmûdê Bûbê min a hevalê Ezo ji xwe re lê min nerin bê çi dibêje kî ji xwe re bala xwe bidênê bê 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 çi ser wî hat gotin ma ne ewê hev biçû Efrînê ma ne wê biçû Efrîn rêzgar bikira ma ne wê biçû yanî biborînin tiştên hene em bira du tiştên ev dixwazin me bikişînin warekî din evana kî ser serkêşê wan e qenata RTV Ya gogê mîtê tirka wê bi kar tîne, tu li bala xwe bidê bê ew devşandina gog tê devşandin. Baş e te got mîtê tirka mamoste mamoste birayê min Kasir mîtê tirka qenat qenata ark ya kê ya ya tirka ya yan ya başûrê Kurdistan yan ya Partî Demokratî Kurdistan e birayê min. Tişkî wê û Partî Demokratî Kurdistan bi hev re tune. Ew Tişkî wê û Partî Demokratî Kurdistan bi hev re tune. Ew dibêjin dibê. A Partî Demokratî Kurdistan na ne a Partî Demokratî Kurdistan e. Bela yek derkeve bi zimanê xwe biştexile bê ev qenat a a Partî Demokratî Kurdistan e. Bela yek ji nûnerê Partî Demokratî Kurdistan derkeve bê ev a Partî Demokratî Kurdistan e. Ê baş e ez xwazim ez ez xwazim yek ji nûnerê Partî Demokratî Kurdistan jî derkevê bê ev kesê ku li ser van layfa Xebera ji şervanê pkk re din, xebera şeref û namûsa xelkê re din. Ev jî mavî mesil ne û elaqê me ji wan nine birayê min. Ber ser navê me neştexlin. Vî tiştî jî nakin. Kerem ke. Tu zanê, tu zanê kê kê hêja qehreman. Hevalê min yê hêja ez çavê te maç dikim. Ez nikarim wek ana va şexsek di di wê rûpela te danî tu dibêje tu qebûl dikî kî qehreman xwişka te bibe here derkev çiyê. Bê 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 xwediyê exlaqa û wijdana. Bê emrê ca min 65 sal 70 sal di şerê dawî de ê serê kaniyê birîndar bû. Til kuyê û ca tel kuyê û xwişka tel kuyê. Bê tenê ez ê vê miqyasê te bim. Ca te nehat li serê kaniyê birîndar nebû. Berê qehreman. Tiştên hene de û weda mero tê bifikire. Biborîn ji mero destê xwe deyne ser demîrê xwe û jdanê xwe. Ez bêm li kes navegerînim ewana ne hinguvê we ne, Ê ewana kuro ne ma ne miqyasê tişt we ne, nabêjin ewana ne hêlkirê yanî we ne. yanî başî ne ta dilê wî wilo bênamûs a yanî di çiyê de tiştê xerab dibin. Ji ber ku ev ê halo ku ew diya xwe tenê di odekê de bin ê destdirêjaya diya xwe bikê. Hingî wilo dilê wî pîs a. Ji were her kes wilo na. Te fêm kir. Kekê hêja ez çavê te maç kim delalê minî hêja di ne her kes bê ji xwe re çar roja bibe nûnerê partîkê eweya ca partîkê dimesilîne ew jî bi yanî başûrê Kurdistanê jî van jî ketiyê ketiyê pirrikekê yanî bi rastiyê me ji hev dûr bibêjin yanî li serê başûrê Kurdistanê jî bûne bele em ê vekirî a dawî ji hev re bibêjin ya ku ew ew bela xwe bir heyanî cem kurdê paqij ew ê di Ewropa de. Yên ku ji salê 85 di berxwedaniyê li wir dikin, yên ku li wê derê çavê Kurda li ser yanî çavê van Ewropiya li ser Kurda vekirin, ew dixwazin ku vê vê îdarê reş bikin, biborînin. Ya mîtê Tirka bi me dişixulîn, ya dewletê Ereba bi me dişixulîn, ya ev bi sedê bi sedê dewleta di me dişixulîn dikin û nakin ku roja me reş bikin. Bela bela baş bizanibin. Dijmin, dijminê gogê ê ew ê miqabîlî me yê ana şerê me bike ji DAIŞ pîstir tune. Ew şerê ku gitê ser me em em ji wêna neşikestine, em ê çar heba û pênc heba û şeş heba ez kesî bi nav nakim û ez kesî jî xebera nabêjim û ez kesî jî gotinên tehl ji wan re nabêjim, tenê tenê ez karim wê bibêjim, tenê tenê ez karim wêna ji hevalê xwe û dostê xwe re û birayê xwe re bibêjim. Hevalê min î, delalê min î, heger hûn bixwazin hûn wek siyasetekê bi par vekin temam me rexne bikin. Ez ji hevalê xwe û dostê xwe re dibêjim. Me rexne bikin. Em bi rexna pêş dikevin. Ji me re bibêjin wele filan tiştê we şaş e, çewt e, temam li xwe guhdar bikin. Ema em li van kesa guhdarî bikin bi rastî evana me dikişînin çepin din. Qehremanê hêja, dema ku ge te xeberek ji bo filan da û ya filan xeberek ji bo te da, di wê bîr û baweriyê de dazanibê tu çi qeysî mezin e û di wê bîr û baweriyê de dazanibê çi qeysî li ber te hatî lêgerandin. Ji ber tenê tenê te tiştek tenê li ser rûpela xwe nî Facebookê te got, li ser vê besa xwe nî zindî giş xwe davêjin te. Dibê qehreman ji bo Xwedê em ê li hev birûnê. Qehreman ji bo Xwedê ku em ê li hev werin. Yahûd qehreman hûn xebera ji qehreman didin. Hûn qehreman şerefsiz dikin. Hûn wî sextekar dikin. Hûn wî pîs dikin û ja paş wer qehreman em ê li hev werin. Qehreman hîn tiştî we dernexistiye. Qehreman ku giderxe ez di wê bîr û baweriyê de mijînê wer cema rûnanê. Ema qehreman ne ev e. Qehreman şolo mestir e. Mane ew ew kaxeza bawer bike ew kaxeza ku em derêxistî ne navê jinê wan tenê ne jî. Bawer bike navê bûkê wan jî tê de hebûn. Got ez bixwazim ez xwe wek wan pîs bikim ez karim erdê wan ji we rakim. Û bawer bike ji Xwedê yanî min pêl dilê xwe kir wê şevê min ew layîf vekir. Min pêl dilê xwe kir. Ji ber ku ez nema qedeha birayê min nema çêbû. Em biecîn. Yanî baş e, şervanê me çi kirine, keçikê şervan çi wan kirine heta ku bi şerefa wan ştexilin, diya min çi kiriye, diya Kaser çi kiriye heta ku navê dayikê me bêjin û deyn û xebera ji dayikê me re din. Yanî hidûd derbas kirin birayê min. Yanî mecbûr e yek car nav vê exlaqî wan re biştexile. Qehremanê hêja, heya ana, heya ana dibêjin, dibêjin kî ev şehîdana şehîdê me ne. Erê. Ne şehîdên PYD ne û ne şehîdên pkk ne û ne şehîdên ew ê ne. Bes YPG li cem wan insanên sextekar in û şerefsiz in. Dema ku şehîd dikevin li ser vê axa pîroz dibe şehîdê me. Werin vê derê we çi gul dayî van şehîda? We çi gul dayî van endamê YPG û YPC? We çi gul dayî wan? We çi gotinek xweş ji bo wan kiriye? Dema ku ez dibêjim pêşmergê qehreman, ez ne ji bo van kesê sextekar ez dibêjim pêşmergê qehreman û yan ne ji bo Partî Dîmoqratî Kurdistan û yan jî ne ji bo Yekîtî Neştîmanî Kurdistan. Ez dibêjim ev kesana çelek yanî çalakvan in çalakvan. Ew xwediyên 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 hestanan ê ku dirêsin yanî axa xwe nî pîroz diparêzin. Bes we çi kiriyê hûn gerefêta û qenewêta li xwe dikin hûn li ser van rûpelên ew ê Ev kesên ku derdikevin ser rûpelê Facebooka û ev ê ser besê zindî ez di wê bîr û baweriyê de me. Ew hevalbendê te, ew giş xwîn û xwêdana wan tevlî vê axa pîroz bûye. Yanî ew heyvanê ew heyvanê xwîna wan ketî nav axa vî welatî. Bela hûn vêna baş bizanibin. Ew kes mesin ku gitên êrîşî te dikin delalê min. Ji xwe li wan nener. Zarokên wan herkê di refahiyetê dieyşê û di ewê dieyşê qisûrê efû bik. Hîn hîn xwîna ca te li serê xaniyê li erdê yî. Belkî te tu kar nekir bi qehreman, bes hîn xwîna ca te qisûrê efû bike ne ez ê vê gotinê bibêjim û bi deha jî wek te ji dilêşî nêzîkî nêzîkî vê axa pîroz dibin bes mixabin û 1000 car mixabin em li van kesa bala min li pişt xwe nenerin li pêşiya xwe em nerin dîsa jî ê wek ê wek vî kesên jehro ji xwe re nebîn ez karim di paş re ji te re bibêjim bê çi mesela vî sextekarê hane tu li ber dikeve mesaelê wî ne ha ne pere Ne hatine pere ne. revandin Ez wê ew ana dîroka wî dîroka wî li ser televîzyonê bê belavkirin mesaelê wî ne ev in çima Partî Dîmoqratî Kurdistan ew nikare wê dozê li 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 PYDê bikin Rojavayê Kurdistanê bikin çima bes evana dizani çi ne evana Şevşevok in, ji bo gogê çend xort li vê derê xwe dikevin li ser van besatan. Na na em ji wilo mestir bûne delalê min. Êdî em şiyar bûnî yanî bi rastî. Çavê te maç dikim gelek spas birakê min Kaser Fayad ji Rojavayê Kurdistanê li ser axa pîroz û Kurdê Ewropa tevlî qehreman Êzîdî jî em hemû çikim qurbana axa bi lingê we bin birayê min. Ê welatparêz çavê we maç dikim. Estağfurullah hûn welatparêz in. Hûn kesên wek we welatparêz in. Sînga me jî bo fireh e. Hûn li wê derê me dimesilînin. Dema ku hûn derdikevin bi rastî di meşekê de, di serhildanekê de, di pîrozayekê de hûn me dimesilînin. Dema ku hûn radijin ala YPG û YPC bi rastî em ê ji hev dûr bibêjin. Dema hûn li ba dikin li li wan kolanê Ewropa bi rastî em jî bo mezin dibin. Çavê te maç dikim. Yanî Kobanê li ber çavê me Kobanê li ber çavê me bû. Yanî Efrînê li ber çavê me bû, Serê Kaniyê li ber çavê me bû, çi piştgirtî jê kir. Bijî berxwedana we, siheta we xweş, ez ji dil we pîroz dikim. Çavê te maç dikim, ser çavê min, ser serê min, ser çavê min birakê Kaser oxir bê rihê min, ser çavê min. Birayê Rodî Enas, kezeba Alan Enas, Alan Enas rihê min, qurbana çavê te. Yekî got hat li xeta sor de xem nakî, cewaba wî bidin. Lê belê ez hêvî kim ku hûn navî ji mir bêjin ya navî ji mir deyn tam wî bavêjin. Roj hene, rojê muqawemê hene birayê min, muqawemê wilo jî hene. Wek şevtira dê beriya du roja sê roja ez û hevalê Egîd derketin. Te dît min got wa ji we re hemû tişt vekiriye. Xem nakî. Lê em naxwazin yanî mijara xwe wek mijara wan bilewtînin. Yanî xwarin heye xwarina tu ji zibalê derêxî û tu bixwî û xwarin heye ya ku şixulê camêra û kebaniya mala çêkirî tu herê serûnê bixwî. Ew ê ku ji zibalê wê xwarinê dixwin layîqê wê zibalê ne birayê min. Û ew ê ku çûne ser sifra kebaniya mala rûniştine û ji destê wê kebaniyê dixwin, layîqî xwarina destê wê kebaniyê ne. Em, divê em ê û xwarina destê kebaniya bin, ne ê zibalê bin. Ji ber wilo jî em xwe nakin wek wan. Çavê we maç dikim. Yê wan, vêca tiştê ku kenê min pê tê, ew jî vê ştexaliyê li me vegerînin. Abê em xwe wek wan nakin. Ew bi şev û roj xebera ji me re didin. Em xwe wek wan bêexlaq nakin. Û ê got bêjê jî ya vêca piştî wê gotinê jî ne bi deh saniya xebera jî kê. Ya serê yekî mîne sekinî ji wan. Birayê min mixabin kamêra ne nizam kamêra ne çima kamêra ne. Ez ê gur bû gur bû gur bû. Gur bû gur bû gur bû delala dilê min gur bû. Ez ê wî ji wan bînim. Birayê Şervan. Birayê Şervan êvara te bixêr rihê me. Alo. Alo êvar baş. Wey ser serê min ser çavê min xabim çaway tu baş î. Wey tu sax bê dengê te bilind e û alem hesatekê birayê min. Kerem bike tu çixwazê ji me re bêjê bibûre kezeb got kamî re çênabê. Wey ser serê min ser çavê min ez jî bejna xwe li ber te û li ber hemê hevalên ku niha guhdar dikin em bejna xwe ditewînin. Bi rastî jî Xalê Qehreman mijarê ku te timî jî vedike bi rastî jî mijarnî tên guhdarkirin mijarnî gelekî hesas in. Di vê dema niha de niha dema ku em tê de ku dinya me dibîne ku em di her awayê xwe de him di siyaseta xwe de him di eskeriyeta xwe de him di projeya ku serokatiya me ji me re danî ku em tê de bi ser ketine êrîşekî li ser me heye. Êrîşekî ne ji tirka, ne ji firsa, ne ji kesekî, êrîşekî ji kurdê bin çengê me heye. Ev çi tê diyarkirin? Ev diyar dike ku em bi ser ketine. Wek rêxistin, wek qesede, wek YPG, wek YPJ, wek Şoreşa Azadî em bi ser ketine. Fe em çi dibêjin? Ev êrîşa wan bin ketiye yanî. Beriya niha jî min got, min got heger ku ew mî bana ew ê li nav kerî bana. Em îro kerî ne, em li welatê xwe ne, em di ber xwe didin. Heger ku ew mî bana wê li nav me bana, wê cihê xwe li derekî girtibana, wê karîbana tiştekî kiribana yanî. Tenê di pas ji rûpela dê û di pas sefha dê û yê û qenatê RK û nizanim kî û kî û kî û tenê mane ku dev bavêjin rêxistinê, dev bavêjin destkeftiyên me, dev bavêjin tiştên me nî pîroz. Lê em jî qet Aharê me ji van mijara tune ye. Wek yê ku em niha wek şervanekî di nav kar de, di vê şoreşê de, di vî welatî de, hayê me ji kesê vî rengî tune ye. Em dimeşin, riya me berdewam e. Em bi ser ketine, em bi ser dikevin. Di talî de ez vê dibêjim, berxwedan jiyan e, bijî Rêber Apo, şehîd namirin, ew binketine, bimre koletî, bimre îxanet ji însanên ku nikare rû bi rû tiştekî bike, tiştekî kare Çavê ser te bike. maç dikim, gelek spas birayê min. Bi xêrê Xwedê ser serê. Oxir bî bira. Deqakê birayê min. Birayê Simko êvara te bi xêr. Silav û rêz bo te Hêdî û deqakê te bisekine birayê min. Tu bisekine ser xetê. Tu deqakê bisekine. Ez dixwazim tenê du deqa biaxifim. Belê. Pirsin tenê pirsin. Belê. Kesên ku dikarin bikarin bifikirin pirsin û şermezeriyek heye. Belê. Binên hevan no. Gelek kes bûne penaber e. Belê. Bi zor û zehmetiyê xwe gihandine Ewropayê. Simko a, Simko evê go bûyî têba û çûyî ser rihê wan. Di xewnê de a Simko dîtin a go û Simko hat. Simko hat, Simko hat em Simko tirsin em hin gilihê wî bikin birano. Ha ev e Simko. Simko Gabriel. Belê ez spas dikim ji bo hemî hevalan. Ez dixwazim vê bêjim. Birên her kes bi zor û zehmetiyê xwe gihande Ewropa. Kî hîn kes li deryayan de fetisiyan. Va kesî ku dibêjin Nîdal Îbo li qenetê Ereba de bigre heta ê Tirkiyê de bigre heta ê Başûrî Kurdistan derketiye. Sîxûrên Tirka pê re hevdîtin çêkiriye. Çawa dibit, çawa dibit vaya wek ku dema korona de jî her der girtiye jî çawa dibit vaya bi teyarê siwar dibit tê Ewropa dadikeve. Belê. Va tê wê wateyê, va tê wê wateyê va ne mijareka sê heyva ye çar heyva ye. Va berî yanî nava şoreşê de heta vê gavê vî kesî 100% destê xwe di xwîna cangoriya de heye. Belê. Heke ku nebiya, heke ku nebiya dewleta Tirk jî em bêjin Başûrî Kurdistan jî karê xwe pê qedandin şûnda teslîmî Ewropa nedikirin. Îca ez Başûrî Kurdistan şermezar dikim ku kesekî ku destê xwe dibe ku di xwîna cangoriya de hebe, rêka wî veke û hemî metara û seytara ewî dinasine, rûyê wî nasine û wî rêkine Ewropa. Vaya, vaya tê çi wateyê? Dewleta Tirk jî, Başûrê Kurdistan jî şirîkê vî kesî ne. Belê. Gerek ku mirov Vî awayî bibîne. Niha qehreman Êzidî te nas dikine keko tu li başûrî Kurdistan bi kaxizeka sexte em bêjin yeka faliş hûn dibên çi dibêjin zi tu dikarî bi wê derkevî werî Ewropa. Çimkî te nasin rûyê te nase bi milyonan însana te dibînin. Birayê Simko, Birayê Simko ji bîr neke birader kî daniya heger berî goşteqaliya xwe xelas kir bê de yella biqele. Ez ê ez ê niha ji wî re bêjim. Û û û ez vê dibêjim yanê bila kes nebêje ku va kesey pakij e û nizam çi ke çi ke tiştekî wisa tune dewleta Tirk jî li pişt vî ye û van kesên ku li fêdê jî dibêjine em hemî cihê namûs û şerefê ne, bawer bikin ew perê ku diziye dibêjine belku em hezar euroyî, 10,000 euroyî lê biqopînin an ne, yanê lê bistînin an ne, ji bo pere şopê wî ketine, ne ku bi zanînê. Ez Baş e, gotinê xwe dawî, gotinê xwe dawî birayê Simko. Mêvanê me Zav Rehman. Ez dibêjime înqila ya watî hey bê namûs reh. Înqila. Ez vî kesî re dibêjime. Dem xatirê te keze be. Oxir be rehim. Birayê min deqakê te ez mikrofon pêxim. Evê êvar baş birayê min kiye me ra? Alo. Qusur efû bik ez El Oriş rûdem li nêzîkî te me li cîranê te me. Tu li ku de yî? El Oriş Oriş rûdem ez ji wekî ser te pirs nakim ana kidim sibha wan bê namûsa dê ew Bedir Qetremînê wa Amûdê Babê Mihemed xeberek neman û şehîdar nedan û muwafeqa muzaherê dadîn û ba milet kir bê me derkevin muzaherê ew bênamûs ew şerefsisana. Na birayê min xebera nedan xem nake çavê te maç dikim Tu zanê ber yanî muwafeqê. ji te re bêjim ev yanî Yanî eşkere emaletê ji dijmin dikin, Kuro birayê min tê bibînê. Tehdîdê wan û xeberê wan û çîkê wan. Tê bibînê bê me çend însanê herin muzaherê tê bibînê birayê min muzahera wan. Bi şerefa min ez ez ne birayê ma ehlê ji pêşmerge ne. Tişa beyreqa min pêşmerga reştine û Serokê Mesûdê Berzanî Mesûdê Berzanî wan qona xwe paqij nake. Îtirafê bi wan jî nakine. Giş bênamûs in, emîr memîrê kûçik mûçikê tirkan e. Xeberek xebera şehîda dinya û heta vê dereceyê û Muhammed çi Qamişlo bênamûs in çi êvar baş bêşeref in birayê ya. min. Ana li subha wan derketin. Baş Ew e. bênamûsê ew ê şûl Amûdê bavê Mihemed û ew ew Qertemînê û ew jî min diya wê wecih wecih hey serşebeş. Ji xala xortê me yê Amûd navî kirî serşebeş. Çavê te maç dikim birayê min gelek spas ji bona tevlîbûna te bêhna te germ e bêhna te teng e çavê te maç dikim rihê min. Yaw ez bi xebera şehîda re heta vê dereceyê yaw ez qisê efû bixêr Ne ji niha de xebera şehîda re din birayê min ne ji niha de. Çavê te maç dikim ser serê min ser çavê min oxir bê rihê min oxir bê ser çavê ser çavê. Birayê min telefona talî em ê bigirin û em ê ji xwe re pirsnî wiha binijime ez ê piştir bidim. Yaw kar hate bisekine lo tu kî vê dem baş mêvanê te pir ji bo karê te pîroz temam ev tu yî. Êvar baş. Alo. Alo, dengê weşanê li cem xwe dengê weşanê li cem xwe bigire birayê min. Ava min xwe dikir. Kerem ke kî me ra? Êvara te bi xêr. Ser çavê min, ser serê min. Kî me ra birayê me? Bavê Hogir im. Bavê Hogir ser çava Bavê Hogir. Kerem ke birayê min. Rihê min î. Tu çawa yî qehreman tu baş î serkeftin ji bo yî vî karê te yî pîroz. Çavê te maç kim ser serê min birayê min. Û û êvara hemû temaşevanê te hevalê ki bi te re êvara te va bi xêr tê me çavê te va û çavê te jî. Ser çavê min. Zanê hevalê qehreman ez dixwazim ez dixwazim tiştekî bêjim. Belê. Niha ez bi emir ji te meztir im ya. Belê. Qurban. Tê bîra min di heşteya de me me dixwest bi rastî yanî em em xetekî wilo çend gotina li ser Kurda li ser Rojava em bibîzin yan em bixwînin. Hesreta me bû. Belê. Hesreta me kurdîtî bû. Hesreta me me civînek hinekî çêkira wilo bi dilê xwe û em netirsaana. Belê. Hesreta me ke yanî me em biçûana daîrekî dewletê me bi zimanê xwe yê kurdî xeber da. Belê. Hesreta me kî xwişkeke me dêke me biçûa cîkî resmî yên dewletê û mixabin nizanîbû bi erebî xeber dê, divîbû yekî herê terceman pê re yan kurê wê yan hevjînê wê. Belê. Yanî ez dixwazim vê bêjim, îro ev hêlîna ku bi xwîna şehîda ava bûye, mixabin, mixabin. Teyrok dixwaze wê hêlînê xira kir. Teyrok kî ye? Teyrok ew kesên ku bi rastî dijmin wa tevger dike. Yan jî. Pir pir ehmeq in, pir ji nezan in. Mixabin, mirov ber wa dikeve, yê min şexsê min ez ber wa dikevim. Ez vim gelo hûn çawa hêlîna zarokê xwe xira dikin, hûn hêlîna birayê xwe û bav û diyê xwe xira dikin. Heger tu hatibê Ewropa jî, tirba bav û ciya te li wir e, tirba xwişk û birayê te li wir e. Tu ji wê av û axê çêbûyî. Hesreta te bû tu cîkî wiha bibînî. Hesret bû ji bo me em tiştekî wilo bibînin. Îro me dît. Em îro tên em dêr xira bikin. Çi me gelo? He? Çi me, çi me? Tu çi dikê, tu çi xerabiyê dikê? Tu zanê tu li himber, tu li himber miletê xwe, li himber kerameta xwe, li himber şerefa xwe, tu şerekî pir qirêj dikê. Dijmin nikare mîna te bikê. Dijmin Feydê ji te dibînê, dijmin şer'iyetê ji te digirê ji bo ku êrîşî birayê te bikê, birayê te bikujê. Tu şer'iyetê didê dijmin, tu ji dijmin re îmze dikê, tu dibê birayê min haye, birayê min, tu tu bêbextiya dixê sikura birayê xwe. Baş e gelo ev qas xwîna hate rijandin ku îro Rojava ji bo me çêbûye. Bav û diyê me, kuşkê me, ehlê me, merivê me îro tê de azad in, serbest in. Têne parastin. Ma qey tu Sûriya nabînê? Sûriya hemûkî û ciyên ku çete û ew ew kesên xwefiroş ê kî bi tirka re îro li Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî çi dikin? Çi jiyanê dikin? Û jiyana te çawa ye? Çima tu jiyana xwe bi ya wan re muqarene nakê? Jiyana te di Rojava de miqabilî ya wan kesa Kamîra ne birayê min mîna kamîra ku ne. tu cinetê de bî. Mixabin sed mixabin birayê min mam çawa bikin ez çavê te maç dikim rihê min û gotinê xwe yê dawî te jî bêje bi Xwedê. Ez dixwazim gotina dawî bêjim ez ez hêvî û reca dikim hêvî û reca hêvî û reca ji hemû ji hemû kesê kurd. Ji hemû kesê Kurd li her derê, li her cihî ku xwedî li vê hêlînê derkevê, ev tiştekî îro çêbûye sibe tu nikarê çêkê. Firsetên wilo di dîrokê de bi sedê sala carekî tên. Yanî tê bimrê û zaroyê te wê bimrin dûr emir dirêj yanî nekî ez mirinê ji bo wa dixwazim. Em ê hemû bimrin zarok jî wê herin ê pey wa re jî wê herin û tu tiştekî wa nabînê. Îro tiştê te ava kiriye bi xwînê hatiye avakirin ne bi pera tê kirîn ne bi dehê însana û bi sedê însana çêdibê. Ev hezara xwîna ciwanên te hemû xortên Kurdistanên her çar parçe heta tu gayî vê merhelê vê sewiyetê. Çima tu tê xira dikê? Hey bêbext. Mixabin. Em dêvî ne ku hûn ji vê riyê vegerin. Em dêvî ne. Gaziya me. Ez tu xeberekî dî nabêjim. Gaziya min weke însanekî kurd û bi nava bi navê hemû însanên welatparêzî ez vê gotinê dibêjim. Ji vê riyê vegerin. Ji vê riyê vegerin. Neqda bikin. Kêmaniya bêjin. Bêjin ha, bêjin ha, bêjin ha. Û ez bîstekî tiştekî bêjim ji bo mesela Nîdal Îbo. Ji bo mesela Nîdal Îbo yekî yekî sehafî bela bişînin ne ew herin. Bera yekî sehafî, bera yekî însanekî xerîb bişînin, herin binêrin bê cihê wa çawa ye. Ez di wê qenaetê de me. Li gor ku ez gihîştime melûmata, cihê wa ji wa cihê kesê li Ewropa xweştir e. Mixabin. Cihê wa xweştir e û bi qîmet û bi hurmet jî. Lê tiştê ku Nîdal Îbo kiriye ne pere tenê ne. Di qenaetê min de Nîdal Îbo tiştin kirine nayên nayên yanî divê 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 Nîdal Îbo xwe teslîm bike li gor li gor tê gotinê. Tiştekî kiriye tiştekî pir xerab e, tiştekî pir nebaş e. Heger li kûjan parçê Kurdistanê be em ê hemû Kurd bêjin gerek e wa ba. Heger Nîdal Îbo ne ji Rojava ba Li başûr va jî zêdê bêjin û li bakur jî Deqayekê ez ê pirsikê ez ê pirsikê ez ê pirsikê ji te bikim Em birayê min. gerek e îro xwedî li tiştê avakirî derkevin. Kesê ki bixwazin başûrê Kurdistan xira bibe ew dijminê gelê Kurd in. Kesê bixwazin ku Rojava xira bibe ew dijminê gelê Kurd in. Rojava ya Kurda ye, ne ya Apoçiya ye û ne ya Berzaniya ye û ne ya Celaliya ye û ne ya kesî ye. Ya Kurda ye xwedî lê derkevin. Biparêzin. Ez heyrana çavê we. Çavê te maç dikim. Gelek spas gotinê te Şeva te bîne xweş û ez gelek spas dikim ji bo derfetê te da min û gelek gelek silavên min ji bo te hene û silavên min gelekî jî bavê xwe ke bavê te jî hevalê min e dostê min e. Serçavê min ser serê min mamê delal û hêja ser serê min gotinê te gelkî gelkî xweş bûn. Destê te maç dikim. Oxir bê rehim. Oxir bê kezeb. Birayê delal, xwişkê hêja, hege hûn hebikî bala xwe bidinê, em ê vegerin ser Bedir Qirtmînî. Bedir Qirtmînî çima vê xwe qareqareyê dike ji bona zarokên îdalî bû? Gelo heqda wî li dijî şoreşa Rojava heye? Ez bawer kim heqda wî hebûa û karîbûa wê heqdê bişuxilînê, ê berî pênc sala şeş sala derketa û ew heqd bimeşanda. Heger mala Nîdal Îbo ya Nîdal Îbo bi xwe soza tişne têr jêr nedana, negotine halo berdewam bike, Heger zarok û jinik hatin azadkirin em ê tişkî bidin te jî û tu jî tê şirîkê van pera bî. Gelo ev tişt bikire? Hema hebikî ji xwe re bifikirin birayê min. Û heger ji bona malê dinyayê bûa ji bona pera bûa go Xwedê jî ji ezmana bê Go bêjê min. Gelek carna birader dibêjin nabe çima qehreman Êzîdî tu wilo însanekî rast î, tu wilo heqîqetê ştexilê, tu xebera pêşîliya tarîxê li cem te vir de wir de ne, çima tu rexnê li îdarê nakî? Welew tu zanê şaşîtiyê îdarê hene. Ez dikim birayê min. Ez di navbeyna xwe wan de dikim. Lê ez nayêm rê nadim însanê ji Xwedê re nelazim û faşil. Ku ew zimanê xwe dirêj bikin û ez derfetê ji wan re vekim bê binêre. Qehreman Êzîdî însankî dilxwazê wan e. Qehreman Êzîdî însankî wilo bi wan re ye. Kaniya Zelal ya û herêke ji we hatiye navkî faşil li xwe kiriya. Ti kaniya Zelal î ê yan ti kaniya gû î? Ti kaniya tiji gû î ê beq bil extî ro ala qendîl û şeref elî. Şeref ê ez ê pirsikê ji te bikim. Tiqbel extek yiq'ed me'ak lewehdek fî xurfe wahîde? Ka ji min re bêje. Entom lewehdkûn. Ê tê qebûl bikê xwe hate tenê di odekê de bê bi te re? Ez bar kim te însan ki ji war însanayî evê ku xwe kiriye kaniya gû tê çavê xwe berdê xwe xwe. Dilê te li xwe hate xera bibê. Ji ber ku tu însankî dilpîs î. Ê min wek qehremanê Êzîdî ku keçikeke di berê min jî de razê, di berê min de razê. Got min behwerî û emnatî daye wek diya min e xweha min e di berê min de razaya. Lê ê wekta diya te jî ser cihê te bêtî diya xwe berdadî. Qendîl ji me re Mekke ye. Qendîl pêxember e ji me re. Şervanê Qendîlê di ser Rebbê pêxembera re ne ji me re. Zimanê xwe dirêj nekin û berî ku ez qonderê we bişuxilînim dîsa ez ê bi Rebbê we bikifirim. Bênamûs zaroyê bênamûs e gewad zaroyê gewad e. Tu îşê we nîne hûn ê rabin li ser Qendîlê biştexilin. Ya qewad zaroyê qewad e. Zaroyê qehbûna û xirdinkê hatine zimanê xwe ser Qendîlê dirêj bikin. Nalet û sed nalet li wê diya we bê. Ew diya we got ew şîrê heram daye we. Xwedê zanê bê me diya we û niş ku derê anîne. Gewad. Ûn ê behdelê ne got yek behdelê bi we bikê û qonderê bikê devê we nexwe û rûnanin. Herê kêşwerê navkî mistear, navkî bêexlaq li xwe bike û zimanê xwe li ser qendîlê dirêj bike. Bi milyona hene ku bahoriya xwe dane qendîlê û keçê xwe û zaroyê xwe şandine qendîlê. Gewadno, zaroyê gewada, dijmin ev 40 salî zêdetir xwazê li ser qendîlê zimanê xwe dirêj bike, ti xwe kurd dibînê Te hatî bi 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 hêsanî te ser şeref û namûsa kurdatiyê diştexilî ya kurda diştexilî. Wek birakê Heytem Danî Qendîl eşref min Mekel Mukerrema. Bênamûs. Tiştek namîne ku ev bênamûs nabêjin li ser Qendîlê. Ka Qendîlê diya çenda ji wa tecawiz kiriya. Qendîlê jinê çenda ji we birina Qendîlê tecawiz kirine li Qendîlê. Keçikê çenda ji we ji keçikanî xistine bênamûs zaroyê bênamûsa. Gûn van ji texeliya ser Qendîlê bêjin. Hey min me Erdogan berdayî ser zikê diya we deyî. Hey Erdoganê di dak û xwîşkê we nihana. Zaroyê Erdogan bêjiyê Erdogan. Van bênamûsa ti rêya camêriyê nehişte ku yek bi camêrî bi van bênamûsa re biştexile, van bêexlaqa re. Ez ê ez ê ez ê qondera her însankî li Qendîlê bikim devê wî bavê wî însanê ku zimanê xwe dirêj bike. Ez ê Ebû Çîço berdim ser diya wî ê ku zimanê xwe li ser Qendîlê dirêj bike. Heywan zaroyê heywan e. Hûn ê bênamûsiyê ne wek tim û daîm bênamûsiyê li we çêwe bidê. Xaîn zaroyê xaîna çêlîkê xaîna. Siûda gelka ji we çêbû ku kamîra îro çênebû. Kamîra çêbûbûa min ê Rebbê gelka ji we serê we derêxista. Alo. Alo. Êvara te bi xêr ser çavê min. Alo. Wey ser serê min kê min ra? Erê. Kî ye min ra? Alo. Alo dengê te xweşik hevalê Egîd tu wî. Dengê te xweşik nayê. Min navê te nerî. Min navê te nerî. Hade terbiyetî kaniya zelal. Hade terbiyetî yan terbiyeta ku diya te dayî ber te terbiyetik pîs e bê exlaq û bê namûsî ye. Gotin ser qendîlê ştexilî. Gewad. Bi qela derkev. Derkeve sefhê. Qonderê wek te ji min re ne lazim in. Admîn vî bavêje vî bê exlaqî. Kaniya zelal. Hevalê qehreman ez dixwazim ez çend gotina guhdar bibe. Bêje birayem. Hevalê Hevalê qehreman dengê min derdikeve? Erê dengê te derkeve bi dengê te hildaya. Ew qurban ew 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 isbat û ew balgehê ku hatine ber destê me ez hêvîdar im em di destê xwe de bihêlin da bibe roja ku ku qewamê li ser teriya xwe rûneniştin ew kesana ji bo ku wê çaxê em zanin bê mê çi ji milet re bêjin tu zanî heqîqeta her van kuşka wê her derkeve bes bihêl bihna fire jê re lazim e ya dî jî Ez çavê Hecî Kovan û çavê hemû hevalê ku niha li ser layfa te nî zindî û çavê Hecî te bi Kovan taybetî ez mekî maçî Amedî dikim. çavê wan maç dike Ez dixwazim ez dixwazim bira bira ji dervî micara apociya tu kesî li hemberî dayikê vana xwişkê vana stemal neke qîma me nayê. Erê. Heger şeref û namûsa wan hebe. Xebera nakin a xwişkê me û dayikê me û a dibêje Qendîl nizanim çawa nizanim ça. Qendîl rûmeta me ye ji me re şerefek û ji me re namûsek e. Weke hevalekî nivîsandiye gotiye ma ne çêtir gi di ber Ebû Emşa de be. Heger qîma wî Heger ku qîma wî tê di ber Ebû Emşa de be we tişkî dî ye. Bes ji me re Qendîl em giş serfiraz in ku xwişkê me li ser Qendîl û ve ji me re rûmetek û ve fexrek e. Ya dî jî hevalê qehreman ez tenê dixwazim ez wê bêjim me qurbana çavê birayê xwe bim. Ez hêvîdar im ji dervî ji dervî miletê apocî tu kesî li van kesana rast neke. Ji ber ku vana xwişkê wan û dayê wan ji heqê me ye. Heger rast be li ber dayika xwe û xwişka xwe keta da ji xwişkê me re xeber nedan. Ji wan bira nas bikê ew bostala ew bostala ku keça qendîl ew a sor dixin gê xwe de Hêjayê simbêlê bavî wî û sulaleta wî, heger ne bênamûs kurê bênamûsa ba. Ata wî ez tînime ser ziman, hevalê qahreman bawer bike şoreşek ji me re lazim e di nav me de ji van qirêj û gemara ku di nav me de. Ev mecbûr e ve evê xelas bibe. Û ez ê tenê ez ê dixwazim vê jî bêjim, hinek kesatiyê ku xwe li ser navê me hesab dikin yan ku ji xwe re karekî dikin, ez ê bêjim qisûrê efû bikin di vê de ez ê bêjim ez du ez 2015 Apolciyê 2015 hêvîdar im heger hûn qenciyê nekin xirabiyê jî nekin. Ji xwe re muteferric bin û gotinê we û nesîhê we ji me re ne lazim e, ji xwe re biwefirînin. Li ser pişta min û qehreman û hevalê dî û dî dî li ser pişta me wetaniyata nexin. Niha van kuşkana di riya me de ne. Em dixwazin van kuşkana li ser li ser muqedesatê xwe û da go zimanê xwe dirêj nekin. Ev kesana li ber çavê me ne. Bes bawer bike xwenê ez didim bihna xwe go ez ê ji dev van kuşka berdim û ez ê li kuşkê xwe vegerim. Ev kesê go xwe bi navê me hildidin. Yanî hevalê qehreman tu rewşê zanî jî ez hêvîdar im tu ser wê nuqtê jî biştexile. Kes bira li ser pişta min û te êdî êdî wetaniyata lê nexe. Heger tişkî te hebe awayê layfê xwe veke bine bê tu çik awayî dike tu jî her bersifa van kuşka bide. Yanî hevalê qehreman ev serê çend sal a em dibêjin yaxî xebera didin ne tiştek me vêştin ne şeref û ne namûs û ji xwe guhdar bin ha û bi çavê xwe dibînin lê kesê weke qehreman û egîd û êdî û êdî dema ko derdikevin bersifê didin Wê wek van kuşkana ji me derkevin yaw. Yanî heqeten hevalê qehreman gerek em li ser vê jî birekezînin û da milet jî nas bike vî tiştê hanê. Tu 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 nizanî bê layê kê ye ha. Û ê ku jî em nas dikin em nas dikin bê kurê kê ye û çi kiriye û çi nekiriye. Yanî gelek telefon ji min re tê, me ez min vî tiştî got da bila hayê milet jî ji vî tiştê hanê hebe. 2000 û Apolciyê 2015 Nesîhê wan ji me re ne lazim e. Gotin û galgalî wan ji me re ne lazim e. Hatine dersê exlaqî mexlaqî bira bidin civaka xwe bidin mala xwe Ma me ji biya me re ne lazim na e. na me biya Însanê bê hurmet bê Egîd exlaqî me Egîd bike em jî zanin bê bi çi ye pêş. Egîd ma me biya kî kiriye heta ku em biya wan bikin. Aha ez jî têm ser wê mijarê. Da fehm bikin Serê me serê me hişk e û tiştik di serê me re nameşe. Bi Xwedê ê ku behsa keça Xendîl bike ya dayikê me û xwişkê me bike bi şeref namûs erebî çi zimanê ha heger ew xwişkê me katin ji xwe em ê bi sulalê kevin. Ne meriv û ne ew. Em tişkî ser tişkî nahêlin. Û ez nabêjim min nizanim çî im û ez nizanim min çi me. Ez dixwazê vê rêxistinê min qîma min û qehreman û êdî û êdî nayê kes zimanê xwe bi bostalkê li ser me dirêj bike ya li ser rêxistina me li dirêj bike ya li ser serokatiyê me dirêj bike. Ez dîsa jî dubare dikim. Apolcî 2015 ke nesîhê we hebe ji xwe re xwe biafirînin. Li malika xwe biafirînin. Exlaq û mexlaq ji min û qehreman nexwazin. Çavê te maç kim birawo gelek spas bira Egîd şeva te bîne Ez xweş. çavê te maç dikim, çavê temaşevana jî maçî dikim û Ebû Şêr maçî dikim û Hecî Kovan û çi hevalê ku bi min re û silav dişînin. Çavê we teva maçî dikim û ez hêvîdar im, ez hêvîdar im ji hevalê Qahreman û ji hemû biradera ku em li ser negiyê xwe bisekinîn û em derfetê nedin van kûçika bes hevalê Qahreman Dalgah û wan bila piçkekî di destê me bîn bila behna fire. Heger me dî ser teriya xwe rûnenişt balgah û tiştên wan giş hatiye ber destê me birayê min. Gelek spas gelek spas bira û çavê te maç kim Egîtê min. Em ê Wey derê ser xin. serê min çavê min. Ser çavim oxir be ser çavim oxir be ser çavim. Ser serê bira û gelek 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 telefon ji me re hatin bi rastî. Biborin deqakê. Bê ma. Ser çavê min kezeb ser serê min rehê min xêr bû min dengê te hilneda. Na bi Xwedê. Ez hildim. Kurtasî bira bi Xwedê ez gelkî westiyam. Kerem ke Temam kurtasî gelek silav ji te û temaşevanên te re jî henin û heçê li te guhdar dike û heçê li te jî dimêne nare. Ser çavê min ser serê min. Berî gişê min dixwest bi kurtasî di ser telîqatê wan bigota ê di besatê wan de. Yanî gişî xeber in û bêrêzî di heqê rimûzê me de û di heqê şervanê me de û di heqê şervanê me ê ê ê qondera wan hêjayî wan û bavê wan nas dikir dikin û ew dibêjin em van telîqata nabînin, em van nivîsandina nabînin. Em ne valan li van nivîsandina vegerin. Lê wexta dema yek derdikeve ser ser besatê wan, bêje her bijî YPG ya YPJ ya redekê li wa bike bi exlaqî Wî însanî davêjin û hedur dikin. Ne em jî wek ana admînê te dinivîsand, destê wî jî xweş, em jî reda wan heqî mûlo bikin, heqî di mecalê bidin me, em jî reda van kesa bikin, em jî ji mafê me yê, em jî berevaniyê di ber şervanê xwe de, di ber rimûzê xwe de, di ber kesatiya xwe de bikin. Wek ew xebera ji me re didin. Ne em jî xeberê wan wan vegerînin. Yanî ew dibêjin em dibêjin ne ji exlaqê me ye. Heta kengê bibêjin ne ji exlaqê me ye hevalê qehreman. Belê. E, ev yek. A di dua hevalê qehreman gelek gelek bêrêzî di vê fetra dawî de hat kirin. Te got ez heqê xwe yê şexsî de tenazil dikim. Lê wek milet em Em di heqê xwe ti carî tenazil nakin wek ew xeberê ji me re danin û şervanê me re û ji muqedesatê me re danin û ji rumûzê me re danin. Ne ji heqê te yê tu ji me re bêjî Tişkî xweş Sûrê efû bike hevalê qehreman Tişkî xweş te ez ê ştexaliya xwe ji bîr neke ştexaliya xwe ji bîr neke tişkî xweş Fî muzahare kebîr li cemaet Bedir Qertmînî Elmanya seteglek seteglek kul hidûd Wê kî derkeve meşê wan? Muzahara melyonîya. Wê kî derkeve meşê wan? Ma ne me qûna wan dît, di Efrînê di me dît, me di Serê Kaniyê dît, me meşê wan dîtin, deh insanê wan jî tune bûn. Te nas kir? Bahwer ke, bahwer ke serê 100% ez ji te re dibêjim heval qehreman. Wexta dema partiyê wan alîkariya wereq deh wereqa salê di ji wan bixwaze, yek ji wan vê partiyê re namîne. Rast e. Ev hemû derewa dikin, valan in, Tevliheviyê dikin, xerakirinê dikin, pera jî distînin. Bawer ke pera jî distînin ser vê tevlihevbûna wan û xerakirina wan ji Rêveberiya Xweser re û ji Îdara Mêzatî re. Bawer ke hevalê Egîd destxweşiyê li hevalê Egîd dikim û her kes ji ser ter derket însanê baş tenê. Ema em rexna ji wan jî nema qebûl dikin. Ew dibêjin rexnin. Xeyo we çi kirî ji xebera pêv heta em rexnê we qebûl bikin? Ne we tiştek û ez destxweşiyê li hevalê Simko jî dikim û ez têm çavî û têm serî wî jî. Hevalê Simko tiştekî şaş negotiye. Bersiva wan jî nedayî. Hevalê Simko ez rexnê min jî li hevalê Simko hene hîna bersiva we nedayî. Ez gelek rexnê min li hevalê Simko û li te jî henin hûn bersiva van kesê qirêj û gemar nadin. Yanî em hêjî me neda yanî hêjî yanî hêjî me neda yanî hêjî me neda hevalê delal. Na bi hevalê hêja çawa xebera ji hevalê şervanê me didin ji qendîler didin ji serokatîr didin ma çi dada van insana li wan heyî ji xêrî şeref û namûsa wan parastiye. Ew qala hîna qala şeref û namûsê dikin. Şeref û namûs bi wan tune ye insanan a. Heqî û rajin şekalê û têxin devê wan de heyfa şekalê we. Gava dilxortekî got şekalê min in heyfa şekalê wan. Hevalê Egîd ti carî qonderê şervana û solê şervana ez recê Na na ji alîkî ve ji alîkî ve ji min got ji alîkî ve ji me çêtir in zanê çima? Got tu çê besê wan demokratî ne meftûh in. Tu karê çi ji xwe re bikî tu kes dey nakê tu kesî. Na na me hezir dikin hevalê me hezir dikin. Na na. Hevalê me deyn bikin. Ji gema ji hevalê gemar û qirêj pêv nabêjin. Û rexnek min hevalê Egîd heye rexnek min hevalê Egîd heye. Çawa dibêje sola min bi simbêlê bavê wan in. Sola sola şervana. Sola keçika Qendîlê çawa sola wan bi wan û malbatê wan û eşîra wan û bi wan û Rebbê wan e. Nas kir. Ji bo me Qendîl Rebbê me ye, Meka me ye, muqedesatê me nin, Ke'ba me ye, li mêja me ye, her tiştê me ye. Û her bijî Serok Apo û her bijî Serok Apo û her bijî Serok Apo. Her bijî, her bijî, her bijî. Û şeva te mîr xweş û ez şekala te jî devê wan kim. Tu camêrî birayê min şekala min ya lawitî ne ya paqij ber şekala min ya Ez devê paqij wan kim bes ne ne ez devê wan kim ya şekala te gema ez devê ya wan şixul ya şixul Ji ber wek ya wan qirêj şekala min insanên ya şixul qirêj ne ya in vana. mêvanî. Ya tu çi dibêjî hevalê qehreman hûn ji xwe re dikenin hûn dibêjin xelas temam em nema xebera ji we didin û xebera şervanê me re didin û ji serokatiyê re didin û şervanên ser erdê didin û şehîda re didin û ji muqedesata didin. Hevalê Simko asteng kêm jî kir. Rexna bi li hevalê Simko jî heye û li her kesî jî. Her kesê ev ê de dikevin ser tora medyayê, ser def ser Facebookê besata çêdikin ji hevalê me ê ê ê ê dilxwazê me rexna bi gelekî li wan heye. Hûn cewaba van însanan nizanin bidin. Lazim hûn cewaba wan bi hişkayî bidin. Ev ne însan in, vanan destê biratiyê li wan dirêj dikin. Do bû tu derket ser besekê te got destê hevaltiyê û birayê ser de dirêj li wan dirêj dikim. Rast kir. Û ez destê xwe ji war dirêj dikim, destê biratiyê. Wan çil te vegerand hevalê qehreman. Ez ketim besa wan piştî nîv saetê di hezar xerber şervana û ji Kurdiz ji tiştekî me tiştekî dinehiştin. Yanî hûn wela em ji wan ca nava xwe dibêjin ya. Ya li Ewropayê rûniştînin giş kûçikên te nas kir. Ew selahiyet devê xwe dixe devê xwe de wek kûçika dixe devê xwe de te nas kir. Ez ê herim li we kilî bikim. Ez ê herim nizanim çi bikim. Ya însanê bêna ya ev çi bênamûs e herim herim kê kilî bikim ya. Yaw guhê diya xwe bixwin ku gilî nekin. Guhê diya wan in devê wan de bê ku giliyê qehreman nekin. Zanê Tirk û Ereb tên bi buksa tên pêşiya meşê me û tên wek camêra şer dikin. Ne evana ne ne camê yanî nav navê camêra jî li wan nabe. Ne na ne zilam in jî nizanim çi in. Nizan ne ne pîrek in jî heyfa jina. Nizanim çi navî li wan bikim. Ev ji kûçika jî pîstir in. Têkiliyê birê xwe bike, têkiliyê kê bike hey bê şeref hey bê namûs. Di xebera şikir de, di xebera şehîdar de dema ku dema ku şervanê me şehîd dikevin dibêjin em hurmetê şehîdar digirin. Lê ku wexta ser erdê hîna şer şehîd neketinin dibêjin em dijî wan in, xebera ji war didin ne? Ya ev ev çi îzdîwacî, ev çi derew in, ev çi mantiq e? Ev çi mantiq e? We Bediro tu nizan navê xwe binivîsîne, tu nizan li telîqata bixwîne. Çerp çerpa devê te û selahiyê te wek kûçika tu davê devê xwe. Ji xwe re selahiyekî bikir ez ê te xwe yew raşter bişînim û qedehek wek camêran bikir û pê avê vexwe. Ez ê xwe dirêj bike do camêrek pêr teştexilî ji Kurdê Bakur bû, bera dengê me here temaşevana jî. Xelkekî me yê Kurdê Bakur bû, welatparêz bû. Xolo piştê kir dibe qisûra min efû pişta min de şû li çavê xwe dibe ez di xewr çûmim. Rabû camêr lê vegerand di insankî bêrêzî jî. Şîret li wan dikirin digo hûn çi bin bela hûn ew bin lê şerê hev nekin xwe nekin dijminê îdara xwe xwe nekin dijminê hevdû. Nas kir camêr gotinê wî gelekî bi rêz bûn û tişt ti gotinê şaşî negotin. Bediro piştî li camêr girt Bediro dibê, Ez di xew de bûm, ev he çû kû de? Elo, elo, elo! Mesxera xwe jî dike, te dizane mesxerê jî dike. Hey gewad kurê gewad e, ez mesxera xwe bi te bikim tê bigirî wel. Na, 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 xebera ne di xebera ne di bavê wî û ne di malbata wî xem nake bira em bêhna te Heşa bavî, qisûrê efû bi wellah wilo mir derket te nas kir. Bes hingî ew pîsê bêrêziyê dike yanî. Wê ya wê derkeve ser besekê nizan di gotina bêje hevalê qehreman çi tehsîla wî ilmî heye heta dev bavê Gelo nimis gelo nimis hê edmînê wî ye yan nimis derketiye? Wê nimis teneke teneke nimis kuro tu fedî nake zoqa te bera hebe îhtiramê hurmetê hurmetê bigire tu cema xwe ta diştexilî wek qehreman bera rûyê te paqij bin û wilo ser rûyê xwe ser xwe bisekin wek hevalê Simko wexta radibû şipiya disekinî li ber hevala li ber însanê pê lê temaşe dikir. Hey bê rêz hey bê îhtîram, bê hurmet. Tu hurmetê ji însanê mezin jî nagir û tu ji ê biçûk jî nagire. Û tu ne hurmetê ji însanê hevalê xwe jî digire. Hevalê xêr hat, hevalê xêr hat, çavê te maç dikim, şeva te bîne xweş rehê min bes e. A te jî şeva te û temaşevanê te bimîne xweş, bijî Qendîl, bijî Serok Apo, bijî şervanê me, bijî îdariya xwe, rêveberiya xweser, bijî îdara zatî, bijî Salih Mislim, bijî heval Aldar Xelîl, bijî heval. Mezlûm Ebdê bijî hemû hevalê min ji bîr kirinin. Vêca ez ê 100,000 car bêjim bijî Aldar Xelîl. Bijî es-siyasetmedar el-kebîr birêz Aldar Xelîl. Bijî Simko, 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 bijî Simko. Mirina wan, bijî Îsraîlê wan Simko. Çavê te maç Simko law te çi bi serê wan kir Simko. Simko bû re'b ket ser dilê wan. Bû têba. Her live a te hebe lazim wecê sûretê Simko li pişt te daleqandî be. Newlo vêca. Erê walla divê em hemû sûretê Simko daliqîn. Bi soz ez ê sûretê hevalê Simko ji te re bişînim malê sûretekî li pişt xwe daleqîn ji bo nekevin besa te de. Çavê te maç Çavê wî dikevin Îsraîlê ana wî di xew de dibînin. Bava lê xêr. Temaşê destê min ji te nabe her bijî her bijî keda we. Ser çavê min ser serê min rihê min oxir bê. Baş e birano çavê we tev de maç dikim. Silav û rêzê min ji bona we û gelek spas ji bona guhdariya we û ji bona camêrê ku min re derketîn. Silav û rêz ji bona we tev de û ê ku min raneşî telefonayî bi rastî gelek telefon hatin. Li min bibûrin çavê we tev de maç dikim ji ber ku em nikar rajin hemûçka. Şev baş bijî Kurd bijî Kurdistan û bijî siyasetmedar birêz Aldar Xelîl û bijî General Mezlûm Ebdî. û bijî xwîşka me birêz Îlham Ehmed û bijî Bavê Welat û bijî Şoreşa Rojava û bijî Qendîl û bijî şervanê me û bijî her kurdekî welatparêz û bijî her pêşmergekî welatparêz jî birayê min çavê we tevde maç dikim û ez dibêjim hola hola hol hola tawsî meleka. Şev baş xwişk û birayên hêja.